zeman. Maşikî û danayî to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirê, kes ne bi Kurdin mirê, Kurd jîn dibin. Jîn dibê qet nakevî ala Kurdan. Jîn dibê qet nakevî ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevîn, Dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş, bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê her wekî li jî li Sûriya ez xêratinê bo dikim. Îro xelekek me yî taybet e li ser nemir Xalid Meşayix, têkoşerê siyasî yê Kurd Xalid Meşayix e. Ez hêvîdar im ku înternet baş be, ji ber ji min xuya ye ne gelkî durist e, ez hêvîdar im ku baş be û em karin em û we û mêvanê xwe em hemî bi hev re şevek balkêş ji wer pêşkêş bikin li ser jiyana wî û xebata wî ya siyasî. Berî ku ez dest pê bikim ez hez dikim hinekî kurtejiyana têkoşer û siyasetmedarê nemir Xalid Meşayix ji wer bînin ziman da ku em baştir wî nas bikin. Xalid Meşayix 1937an li gundê Girdahol nêzîkî Qamişlo, gundek nêzîkî Qamişlo ji dayik bûye. Ew Girdahol jî nêzîkî bajarê Tirbespiyê ye, her du jî nêzîkî bajarê Qamişlo ne. Di sala 1949 de bi malbatî xwe veguhestinin bajarê Qamişlo. Li bajarê Qamişlo li taxa Qudûrbek bi cî bûne. Ji biçûkanî ew dest bi siyasetê kiriye. Dibêjin di 1963 de ew bûbû mendûbê Doktor Nûridîn Zaza li ser sindoqa hilbijartinê. Bi temenê wî ez bawer im kêmî 18 salî bû lê belê hatibû qebûlkirin wek mendûb. Di wê demê de hingî çalak bûn ew sê siyasetmedar Mihemedê Misto û Hemîdê Derwêş ji aliyê rejîma Sûrî hatin girtin û zîndankirin. Wêneyek wî heye gelekî balkêş e di zîndanê de ye ew rehmetiyê Mihemedê Misto û Hemîdê Derwêş çawa çekê ereba jî an jî egala ereba danîn ser serê xwe di zîndana Qamişlo de. Di sala 1970 li kongerê Hac Umran beşdar bûbû ew gelek hevalên xwe yê siyasetmedar. Di kongerê de sê heb hatin destnîşankirin wek lijna îstîşarî an jî komîta şêwedariyê ku ew jî Xalid Meşayix bû û Abdalê Mela Elî, Xwedê emrê wî dirêj bike û siyasetmedar Mihemed Fexrî rehma Xwedê lê be. Her sê jî bi rastî ji taxa Qudûrbek bûn û gelekî mirovên çalak bûn di warê siyasetê de, di warê netewiyê de. Di sala 1973an beşek ji siyasetmedarê me hatin girtin ji ber ku li dijî projeya Istîtana Erebî derketin. Nexwestin ew erebê xemir yê ku xaniyê wa di ber çemê Furatê de hat bin avkirin û rejîma Hafz el Esed wê demê de gundên eger em bêjin nimûzecî li ser axa Kurdan li herêma Kurdî li seranserî Bakurî an jî Rojavayê Kurdistanê ava kiribûn. Ev ê komek siyasetmedarê me qebûl nekirin ev proje bê berdewam bibe lê belê hatin girtin neh kes ji wa bûn neh kes bûn. Destpêkê wa xistin zîndana Qamişlo piştre wa şandin zîndana El Qel'a li Şamê. Her her demekê du sal du sal diman piştre anîn zîndana Xiwêran li Hisîça. Digotin pêstirîn zîndan di wê demê de bû. Li dawî wa veguhestin zîndana Helebê û li wir teka teka rejîm wa berda da ku nerînek xerab milet li wa binere û ev kesên hatin berdan ne hemî bi hev re hatin berdan ji bo nerîna sîxoriyê li ser wa derxe û bi rastî jî li vir çîrokek balkêş heye doh kurê wî Doktor Mistefa Meşayix ji mir got ku dema ku bavê min ji zîndanê derket bê hogirê xwe hevalê xwe ku pîrka min Nesebê jê re got ku gelekî şerm ji min re ku tu tenê hatiyî berdan di wê demê ew tenê hatibû berdan û hevalê te hîn di zîndanê de ne. Yanî ew rihê netewî ne bes li cem meşayix tenê bû Xalid Meşayix lê li cem hemî malbatê bû. Bêguman di sala 1982 dema ku hat berdan gelê Kurd lê xwedî derketin, gelek alîkariya madî pêr kirin da ku li ser nigê xwe rawest û karibe karekî ji xwe re bike. Bêguman ev kesên ku em behsa wan dikin refên yekem bûn di siyaseta gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ew rihê netewî Gelkî bilind bû cem wa rihê hezkirina netewa Kurd, rizgarkirina Kurdistan, hezkirina şoreşa Kurdî li Rojavayê Kurdistan. Ji wa kesên ku em navê wa me got neh kes, mixabin heft kes ji wa koça dawî kirin. Ê îro roh manin Ebdelê Mele Elî ye, Xwedê temenê wî dirêj bike. Îro min têkilî li gel wî kir, min hez dikir ku beşdarî vê programê bibe lê mixabin wî jî emeliya dil çêkiribû li Stockholmê nikarîbû beşdar bibe. Her wekî dî jî Şêx Emînê Gulî ew jî Xwedê temenê wî dirêj bike û her du kes ji kes her ji wan neh kesa tenê hazir in. Dema ku Xalid Meşayix, Nemir Xalid Meşayix karê xwe li Qamişlo dikir gelek cara binçav dibû. û gelek cara jî muxaberata wî dikişandin cem xwe. Carekê ji we re got heger hîn kêşa min li cem we xilas nebûye şerm e hûn gelek cara min dibûr tînin, hûn karin dîsa min têxin zîndanê û vê mesela me safî bikin û bila ez nema ez we bibînim hûn jî min nebînin. Li ser zimanê kurê wî Doktor Mistefa digot dema Ebdunasir an jî Hikmet Mînî wê çaxê ew berpirsê Sûriya bû di ser dema Cemal Ebdunasir got li ser xaniyê me li ser deriyê me li Qamişlo danîbûn هذه العائلة خطر هم يهود yanî xeter in û cihûn in. Yanî ji ber ku bavê min karekî siyasî dikir ev gotin li ser hat dihat gotin. Her wekî dî jî dibêjin carekê polîsan vegirt li ser xaniyê wa xaniyê wa şev xistin tiştek nedîtin bes sûretek Seydayê Nemir Mela Mistefa Berzanî dîtin. Got ji Mistefa wê demê bavê wî ne li wir bû Doktor Mistefa li malê bû xortekî biçûk bû. Got jê pirsî mîn hede ev kî ye? Got tirsiya got ez nizanim nas nakim. Got ew sûretê Mela Mistefa Berzanî xistin bin nigê xwe û pê lê kirênê û xistin nav heriyê de. Got entê ma bitearif hede? Got tu vî nas nake ev kalkê we ye, kalkê we Mela Mistefa Berzanî ye hûn hicê dikênê va va em dixin bin nigê xwe de de ka biaxivin ka biştexilin. Gelek serborên bi rastî şînî di jiyana malbata Nemir Xalid Meşayix derbas bû. Mala wî gelekî belengaz bû dema ku dihat binçavkirin û ji mal direviya û diçû gunda xwe vedişart. Dibêjin carekê li çû hersî kes Xalid Meşayix û Ebdelê Melê Elî û her wekî jî Mihemedê Fexrî reviya bûn ji ber çavê rejîmê çûbûn gundekî navê Tilcemanê. Li cem gundiya ti cî tune bû ku ew veşêrin ji xeyrî koza mirîşka xwe li wir veşartibûn. Ku zarok jî bi tipê dîzin dîtin ku tipa we çû balî koza mirîşka dîtin ku sê zilam tê de nin. Kurek çû reviya balî ca xwe de ji wê pirsî ku ya dê em zanin koza mirîşka ji mirîşka re ye va sê zilam xwe tê de veşartine. Got jê re got diya wî jê re got bise kurê min ev her sî kes welatperwer in ji ber rejîmê reviyan in rejîm ditirsin ku rejîm wan têxin zîndana de. Û her sî kes jî wek ku me got di wê demê de hat gotin ku Mihemedê Fexrî bû, Abdulê Mele Elî bû û Xalid Meşayix bû. Bi rastî gelek çîrok û çîvanok li ser jiyana nemir Xalid Meşayix tê gotin. Em dizanin cîranê me bû, bavê wî Şêx Ebdurehmanê Meşayix carek got Xalid got min e kurê min divê du rê henin pêşiya te divê tu ji xwe re yekê hilbijêre. Yek jê na tê tîcaretê bike û tê dîndar be oldar be an jî tê her barî partî be û tê siyasetê bike. Xalid Meşayix wê demê siyaset û partî hilbijart ji ber ew rihê netewî li cem gelekî xurt bû. Bi rastî gelek gelek tişt serpêhatî li ser jiyana Nemir Xalid Meşayix li cem me henin. Ez ê hinekî derfetê bidim mêvanan ji ber ana pênc mêvan cem min li backstagê rawestiyan in. Em ê pirsê xwe ji wa bikin. Ez hêvîdar im ku înternet alîkariya me bike ji ber cem min gelekî diçe û tê sûret. Mêvanê pêşî nizanim heger kek Îbrahîm Yûsif hazir be. Bêguman ez ê navê teva bêjim, paşê ez ê yeko yeko bînim ser ekranê û ez ê xêratinê bi wa bikim. Nivîskar û torevanê Kurd Îbrahîm Yûsif ê bibe mêvanê me, siyasetmedar Sedîq Şernexî bibe mêvanê me, siyasetmedar Îsmaîl Simkomor wê bibe mêvanê me. Çalakvanê siyasî Mihemedê Ehmedê Mûsê bibe mêvanê me. Her wekî dî jî civaknasê hêja Mihemed Seîd Îbrahîm ew jî bibe mêvanê me. Mamoste Îbrahîm heger tu amade be em karin ez û te hinek pirsa ji te bikin. Ji kerema xwe re. Belê, êvar baş. Êvar baş, ez Bibûrin nizam wênê min hûn da dibîn ez çilo dirê. Ez amade me dengê wê tê min. Wê tisax belê bawer bi îro nizanim îşkalîk di înternetê de heye cem min jî wilo gelkî sûre dirû diçe û tê. Wat bi navê Peyv TV jî derbas bûye. Nizanim me got dîsa pekiya kek Îbrahîm cem me. Heger kek Îbrahîm ne amade be, kek Îbrahîm. Ez deng tê min, dengê min tê te. Tamam, tamam, tamam. Ê baş e kek Îbrahîm ez ê dest bi pirsê xwe bikim dibe ku internet cem te baştir be cem me. Peywendiyê te digel rehmetî Xalid Meşayix û her wekî dî jî em dizanin dema ku li Yûnanê hatibû girêdan an jî li wir asê mabû. Em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan û bi hunera te û hunera hemî heval û dostên hêja we gelek alîkarî pêr kir. Gelo dikare behsa wê demê bike ji me re? Êvar baş rehma Xwedê li giyanê mamoste Xalid Meşayix bê bi rastî wilo koçkirina wî dawî ji nav me cihê yanî êşek mezin bû ez ez pê Niza ez bawerim dengê mamoste Brahîm qut bû, sûretê wî çû. Kek Evdal heger cem we jî wiha be mamoste Îsmaîl Simkimor derbas kir şûna Kek Îbrahîmê baş be. Kek Îsmaîl tu bi xêr hatî. Xêrdar wê zbenî sihet xweş. Dema te xweş be û rehma Xwedê li nemir Xalid Meşayix be. Bêguman tu wek siyasetmedarekî Kurd, wek partîzan, wek gelek alîkarî kir da ku hûn wî ji Yûnanê bînin Elmanya. Tu karê behsa wê serborê bike bê bi çi rengî we alîkar kir? Êvara we bixêr, rehma Xwedê li mamê Xalid be, serê miletê Kurd hemî sax be. Xwedê sebrê dê malbata wî û dê me hemiya. Ez benî gelek gotin hatin gotin ser hatina mamê Xalid yanî bî qediyek reyil am her kes pêş taxirî her kes behsa vê meseleyê dikir wê fitra mayî Yunanê de. Mamê Xalid digiha Yunanê piştî rojkê di dua siya xelpê Hesan û Xalid Meşax giha Yunanê. Nêfa de em jî pê Hesan. Ez wek şexs telefon ji min re hat got Xalid Meşayix li Yunanê hatiye cezîrekê eliqiye. Me telefon vekirin gola ketiye seqet jî bûye. Ew hewdê wî şikestiye, sîvoka wî şikestiye. Ez wek hevalê partî min cêre telefona qiyada xwe kir, min telefona mamosta Kamîran Hajo kir berpirsê Munezema me Ewropa de dît. Me gotî Xalid Meşayix Yunanê wezî wî ev e. Vê de derbas dibe. Got kafekin çi ye, çi lazim e jê re, em çi dikarin bikin jê re. Hasil me telefon me vekirin çi lazim e got xazê de bike Ewropa me got xazê were Ewropa telefona mamosta Suud kir mamosta Suud got em got tişta jê re lazim be bikin. Çi masraf lê here çi der here em hazirin jê re. Li elamê de hat gotin ser roda û ma roda û hat gotin kesî xwe lê nekîrê xweyî ji xerî şexsek ereb. Maalesef ew cezîra tê de û kempa tê de xortek ereb tenê li cem hebî. Kes kurd ma kurd hingê nebîn. Kesî nezanî cihê cezîrê xwe li ku derê. Ew camêr ereb miletek li me hemya kir xwe li vî xityarî kir xweyî qencî lê kirin ew dî kirin. Yani em ne ji qîmetî wî kêm dikin yê mamê Xalid anî şiyê wî kesê xwe lê girî xweyî. Lê zerf welê çêbî ji xerî wî kes tin nebî li wê derê ew camê derket xwe lê kir xweyî. Hasil me camerin peyda kirin me ji me re gihandin Yunanê. Piştî gihan Yunan ew xortê Ereb jî pê re hat otêl me jê re ket otêlê de şexsek me kelifa navî Robîn bî. Robîna Egîd bî me gotiye tê mutala bî ser wed'ê mamê min Xalid. Tişta lazim bê jê re hûn ê teqdîm bikin. Her roj ji şojem ew jî Robîn jî ne xelkê Yunanî bî, Robîn jî hat bî derbas bê were Ewropa. Zilamek seqet bîye, nexweş e li Yunanê heta tu bikînî Ewropa hûn zanin meselen rên re şer'î ne û ew dîne gelek şixul jê re divê. Me pişkî re digot xwe bere nedikir. Bi îtîbar seqet e. Hasa heta me peyda kir perên bilind jî. Me peyda kir du car, sê car hat girtin heta giha Koln berdestê me. Efan heta giha matarê Frankfurtê kekê Ehmed Kosa ji mataya rahiştî anî teslîmê me kir. Berdevê matarê anî cem malê. Vî rengî giha ew diyê. Bes pêşiya ez dibêjim kesê xizmeta mamê Xalid kirî pêşiya bike Yunanê Fîras Fîrasê Eliyê Eynikî heye li Stenbolê ew gelek alîkariya wî kir û camêrek dî heye navê wî ji mala Bonceq bî navê wî Hisên Farsê Bonceq Hisênê Farsê Bonceq ew her duga gor melumatê me zehf alîkariya wî kirbîn. Alîkariyên madî alîkariyên ewdî pê re kirbîn. Noqtayek dî hebî xelkê her kesî ji xwe re digot me gelek alîkarî pê re kiriye me pere rê kirine me musaada dirê kirine yanî xistin qalibekî pêmarêz de çîrok. Hengî ewdî pê vekirin yê telefonu jî vekirî ji xelkê re digot me telefon vekiriye yanî çi ye? Xityarekî me li wê derê ye dev ji bo em welê tê hemiya biqere. Xityarekî me Yunanê ma te telefona wî girt milet kir kî dikî. Te qencî kir telefonê li kî dikî. Yani ev tiştin pê malê çêbîn yani maalesef. Baş e kek Ismaîl, dema ku li Kurdistanê bû gelek gazinc we dihat kirin, digot gelek partîzan alîkariya wî tiştekî nekirin. Yanî ew tenîb demîr ber çêbû dema ku hat Yûnanê we alîkariya wî kir an jî na we li Kurdistanê jî alîkariya wî kiribû? Ez benî li Kurdistanê ez ji te re tiştekî bêjim. Kurdistanê 500 hezar 600 hezar insan tên xweyîkirin Kurdistanê xelkê me yê Sûrî. Bêguman belê. Kampa de dera de. Ji xerî emalê şixulê ne ji xêra Kurdistanê ba miletê me yê Sûrî gelek şepirzevî ba hingî pere jê dişin hingî xel alîkariya ehlê xwe dikin. Ev yek jî. Edeb hezara siyasî lê hene, hezara ewdî kes lê hene, maaşdarî ne, xanîdana wa, alîkarî wa re dikin, dema wa dikin. Ez ne methê Kurdistanê dim û ji qîmetê mamê Xalid dêxim. Çîrok çi rengî ez vê vê meseleyê nizanim. Bes wî gazin dikir, wî gazin dikir digot kesek ne partîzan xwedî li min derketin û ne hikûmeta herêmê. Heq xwey heq e. Heqê wî hat xwarin, qîmetê wî nehat girtin, teedarî lê bî, teedarîk manewî lê bî, ez ez hemî vê meseletê pêr e. Ew çîrok weke ji te re hatî gotin deh ca pêtir mamê Xalid qisat kir ji min re. Heta berî hefteyekê li cem min malê bê bi sê şeva man. Em gelkî me ev mewadiya kirin ez naxwazim a çîroka bînim ser vê rûpelê bêjim. Yani naxwazim elamê dera de bêjim ew çîrokên hatin gotin. Lê Mamê Xalid li vê derê tişta lazim jê re hat kirin. Zilamik muazzez mukerrem çêbî. Jiyanek gor Ewropa jiyanek baş me kariyem jê re peyda bikin yani çêtir çênedibî. Belê. Sata we xweş bê guman li hemberî wê jî di gol Kurdistanê gelek siyasetmedar li ser zimanê rehmetî Xalid Meşayix tişt ne baş giyandibûn hikûmeta herêmê ji ber vî hawî hikûmeta herêmê tu guhdan lê nekirin yanî ez dizanim ez çûm Kurdistanê di sê cara min dîtin li kesên siyasetmedarê kevin yê ku demek baş di jiyana xwe de qedandibûn, hikûmeta herêmê qedrê wa digire, xanî didiwa, meaşkî didiwa, tendirustiya wa miqate ye. Çima hevalê wî wilo lê wî xapandin an jî ser zimanê wî tiştin xerab gihandibûn yanî qiyada iqlîma Kurdistan? Ma gotina xapandin yanî pişkî giran e, pişkî mezin e. Lê wa ji vê mamê Xalid pêk nehate li wê li Kurdistanê. Yani ne wek lazim jê re hat kirin. Qîmetê mamê Xalid baş nehat girtin. Ji çîrok çi ye ez tefasîlê vê ez nizanim bi rastî. Baş e em karin paş re ji Kek Sedîq jî vê meselê bipirsin. Tiştekî dî wilo balkêş li cem te mayî got ji me re ser derbarî Nemir Xalid Meşayix bêjî hûn wek partîzan îro ro hûn karin çi bikin ji malbata wî re ji cendekê wî re tiştek heye derbarê vê meselê. Dixwazim bi rêya sefha hewa weke namek yanî bikînim reyl am jî bikînim kesên guhdar jî yên sibe jî seh bikin wek namek kiçik ez dixwazim bikînim. Belê. Sê Sê kesa alîkariya xwe li meşayix kir li Yûnanê. Yek li Brîtanya bî, yek li Kasil bî, bajarê Kasil bî û pîrek li Kîlê bî. 1100 euro pere gihana wamê Xalid li wê derê. Ew 1100 euro ewî ew xortê erebî alîkar bêre kirin mesref kirine. Zêdetir ti alîkarî ji mamê Xalid re neçûye. Digotin mirovekî 5000 dolar jêr şandibû tişkî wa heye? Na beden tiştek welê tune ye. Wereqa taliyê ji ewil heta gihayî metarê ewdiyê kesî wereqek ber mamê Xalid de neda ji xerî ve her sê şexsê min ewdî kirîn ew jî Rêkirine pê em pê bizanin em hewî de pere gihandî wî em ne ne dijî xelkê bîn mesela alîkariyek xitiyarê xwe re bike alîkariyek vî siyasetmedarê re bike vî muhafizê here bike ji ber yê yê her kesî ye ne yê min tune û ne yê partiya min e yê miletê Kurd e. Yani em nikarin dijî kesî bisekin ne lê ez sedê sed bêjim te sê kesa alîkarî bi xwe yek yek li Brîtanya bî yek li Kasil e bajarê Kasil û yek pîrek li Kîlê ye. Ve her va her sêka alîkarîn madî bere kirine. Lê wek dî kesî tiştek nekiriye jê re bila rûyê min de bisekine bêje me ev alîkarî kiriye ez ê hingê ehtîzarê jê bixwazim. Pêşa bi pî malê wek muştere gotî yê mala bonceq yê mala bonceq û Fîrasê Elî Eynikî we her du ku alîkarî pêre kiriye heta gehên Yunanê alîkariyên madî û alîkariyên manewî pêre kirine ne dawa perê xwe kirine û ne dawa tişkê kirine. Kes Xalid Meşayêx ji Yunanê heta vê dê. Ne deyndarê kesî ye. Ne malê kesî xar. Û ne minetê kesî ketin ser. Partî wereqa taliyê heta piştî wefata wî perên heqên cinaze jî gihatine şirketê heta bi kê binecê heta bi kê qamir jî partî nehêştiye Tikê masî bikevin di va emûrê Xalid Dawadê xwe destroja derbas bî hatî Yunanê heta gihayî Ewropa û eva oxraxa xêrkê heta vegere welat jî partî nehêştiye kes hewcê wereqekî bibê. Û berê yê bêje min ev kiriye bila kerem kê rûyê min de sefha min a Facebookê heye telefona min heye li cem we ew dî hene bila bêje min ev ew dî li Xalid de kirine ev gotin motinê dî ser elamê tên gotin ser Facebooka tên gotin ev ştexaliyê ter çew tên gotin Yani şerm e şerm e zilamek xityar e to zirofekî re borî wadekî re borî Sûrî li Kurdistanê wadekî re borî hat vire derket yani me kir ew diyek madek e'lamî me behsê kir yani xêr e çi qewimî. Baş e kek Smaîl dema ku li Hayîmê bû hûn wek partîzan hûn xwedî lê derneketin. Wî gazin Kî şayî ez benî? Kî şayî bê? Dema ku li Hayîmê bû telîfonên ji kurê xwe re Doktor Mistefa re lê dixist digot ez gelkî aciz im bi tenê me hala nefsiya min nexweş e kesek dora xwe ez nabînim. Hayîma Hayîma Almanya? Bê guman e. Baş e. Heger kurê wî bizanê an heger kesek bizanê sêçarek Ehmedê Kosa Camêrek dî navî ciwan bî li Badvanî Boston bî. Xortîkê me Heseke ew lewî serî lê dan û xarzîkî wî zanî ev filan hayî me hek kesî dî zanî mamê Xalid kîş hayî me an kî derê eybe biştalim. Heger me ne serîn dewrî lê dan ez bîm Ehmed Kosa bî pismamikî wî bî huşyarê Emerê li Elê bî yên mutewasıl telefona Her neqil Mesîmê ke telîfonê dikir ji ber nazanê bersive telîfona bidê. Em nikarin hayîmê de razin. Hayîm cihê xityar e. Nexweşiyê korona hebîn her neqil netêj dem herin cem. Heftiyê carkê an da daha roja carkê dikarî mezmûe herin cem. Yani ez bêjim ez çûm cem Xalid me jê re filan tişt kir filan tişt eyb ez va gotine he bêjime. Bes ev gotinê digotin zilamek xityar bî li cinetê de ba bena wî teng bî ba. Nexweş bî, xityar bî, emrî 85 salî bes me wek partî me ehmal kirî ev gotine hene nerast in. Maalesef şaş hatine fêhmkirin û heta lehza talî jî heta berî heftîkî jî Xalid Meşayix min anî cem xwe malê ji ber bêhna wî teng bî heftîkî me hêjte cem xwe li malê ez bîm Ehmed Kosa bîm Hemed Rehê bî enê mecmuek bî me xwe da hevdu em çûn serdana wî me anî malê me wê da hevdu re yani ev emorê henê Xwezî me bikarîyan pêtir xizmetê bikin, xwezî me bikarîyan ewdî bikin, xwe kêmasî çê bibî neşûn jê me bi şûn je zirofa bî, zirofê korona bî, zirofên hayîmê bî netêştan biborin mal de. Deh xityarê wek wî mal de hebî nexweş bîn. Yanî ev umûrê he pêtir çê bîn lê kî çi bêjê me qebîl e, kî çi bêjê serbest e çi bêje. Yanî her gotin keyfa xwe nexin. Belê, gelekî spas kek Ismaîl, ji ber mêvanên pir in ez ê derfetê bidim we jî, da ku ez pirsê xwe cewab bikim, gelekî spas ji bo hebûna te. Em dixwazin kek Brahîm amade be, em wî bînin ser ekranê, bes berî ku ez pirsê xwe ji Brahîm bikim, vîdyok heye, ez dixwazim ji kek Evdal di wê vîdyoya Nemir Xalid Meşayix dema ku li Yunan. Xalid Meşayix ewelê întîsaba hizb em tevlî hizb bîn. Ez di wextê Ebdulnasir de du sala mame mulaheq. Wextê Be'siya jî ez çar sal û nîva mame mulaheq. Piştra em hatina alîkariya carim Sewra Kurdî qiyada cenabê Mela Mistefayê Berzanî. Vê taliyê weda li Sûriye nexweş bî. Ez heşt sala xistim hepsê. Em hatin cem cenabê Mela Mistefa, wextê wa mela xwe tê de teqand. Di vegerê de em girtin. Got we pere û sîlah dane Mela Mistefa. Taban em heşt sala hiştin bê mehkeme, bê ew, bê. Piştre ez derketim, zirûfê min nexweş bîn, ez ji xwe re piçkî şixulîm. Ê ev camêrana hatin gotin divê tu me re alîkarî bikî, min got na wela ez nikarim siyasetê bikim. Axir bela xwe firotin min, ez li Iraqê re derketim. Iraqê jî nizanim kesî guh neda min. Yanî yanî min got wê qîmetkî bidin min wê min muhawele kir. Selîmê Esadê xoş ewî bibînim, muhawere kir serok bibînim min nekarî. Û ana wedayê min nexweş e, ez nexweş im, ez ketim hewdê min şikest û niza yanî ez nizanim ez çi em çi bikin ez nizanim. Vêca Ez bi hewceyî ne etfê me, ne bi hewceyî etfê me. Lê zirûfê min nexweş in û ev e halê min û wesselam. Belê mamosta Ibrahîm me ev vîdeo dît, vîdeo bi rastî trajîdî bû dema ku nemir Xalid Meşayêx li Yunan bû. Wek got berî ana min pirs kir niza ge dengê min giya te an ne peywendiya te digel nemir Xalid Meşayêx û em wek Yekîtiya Giştî a nivîskar û rojnamevanên Kurd me dema ku li Yunanê bû me çi hewl dan da ku em alîkar bin pê re û te dengê Ismaîlê Simkor jî te bihîst wî jî tiştin anî ziman ka tu çi dibêjî we çi alîkarî kir li gel hevalê xwe de. Baş êvar baş sed dilovanî li giyanê nemir mam Xalid Meşayix bê. Bi rastî wek vê koçkirina wî jina me wilo xisaretek mezin bû. Dilê me tev de pêşiya. Ez dixwazim ji dawî dest pê kim. Mamoste Îsmaîl yanî gotinên anîn ziman silavê min germ jê re hene û helbet ew yekemîn belkî kes ew ê dwa bû piştî kek Ehmed Kûse ê ku kar kirin alîkarî bi rehmetî re kirin bi nemir Mamoste Xalid kirin. Roja ewil tê bîra min giyan Hanover ji moyê gol Hanover heta gola mala mamoste İsmaîl hûm me nikarîbûm xwe bigînê got 6 kîlometr belkî dibe nûdûrî Hanoverê ye. Yani roja ewil wî himêz kir û têkilî per hebûn. Belkî şansê me hebû an tune bû nizanim berî koçkirina wî dawî bi deh heftiye ez û mamoste Sedîq Şernexî em Çûn ziyareta wî me silav lê kirin. Ku ti carî me bawer nedikir ku yanî yanî koçkirina wî jina me wê wê nêzîk bê. Ji ber ku ew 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 zakira ku lo xurt bi rastî ser bû pêşekî xurt çîrokin hebûn ji vir gotibûn berî dikarim salê heştêyî di taliya heştêyî de belkî ji vir gotibûn. Yani eynî wan û tiştin wa zêde jî kirin ê ku ana wek bê derfet hebû ku bêjê ew jî yanî zêdetir kir yanî tewdîhatin hebûn tiştin hebûn hatin tescîl kirin jî bi devî wî û tiştin got gazina wî wek mamoste got wek kek İsmaîl mamosta wî yanî wek bi gazinî wî am bûn yanî ez zanim yanî pêr teebîn bes nerînin wî hebûn yanî tiştin ber binav kirin belkî ez naxwazim ser ekranê em bêjin. Rast e rastî hevalê partî jî texsîr nekirin jê re ew ew meblexa a 5000 a temîn kirin cara ewil anha mesarîfê anha jî wan xwe da berdî biram kamîran yanî axivî wê cemê kamîran haco axivî got ez ê mê temîn bikin wan wî meblexê han yekemîn ew bû ê axivî kak İsmaîl tê biram biriya mamoste Sedîq Şernexî jî yanî min zanîbû ew wî ser xetê û têkilî wan hevdû re yanî têkiliya wan hevdû henin ha jî hebû wek dê deqe bi deqe hetanî wek dê roja dawî. Em wek wek yanî gotinek me heye yanî nerînek me heye ne wek a mamoste İsmaîl wexta wê dibê îlam wilo decar çêkir wilo na ê me bi nerîna me îlam xwezî wexta ku gava li Kurdistanê ba me yanî wek dibê wê îlamê Karvan ya rast e ez ne bi wan Facebookê ê ku bi awakî dijwar û bi awakî. Hinekan wilo raştin şûrê xwe sibê zû radibin divê ka îro kî dehiya me ye yanî em kê bêşînin em ne ji wa dibêjin lê yanî derfet heye ku rolek baş mîdya bilîzê û yek ji wan ê ku şansekî baş mîdyayê lîst û van wesaîl tewasil ê ku rolek baş lîstin a mamoste mamoste re bû mamoste Sidîq tê bîra wî gava yanî mamoste Xalid me re axivî. Dixwazim vê bêjim el Îmarat bû belkî telefûnek name wî çêbû û qut bû dûrê wexta ewila ku hat Kurdistanê têkilî wî bi min re çêbûn pirtûkên min xwestin xortek belkî ana heye ew ji belkî guhdarî me dike pirtûk ji min xwestin me ji wan rê kirin ji bo dixwest bixwîne yanî li ser xwe bû hişê wî gotarên me hebûn nirînin wî hebûn rûpelek wî Facebook berî a dawî hebû yanî gelek danûstandinê me ser çêdibûn em hevdûr me da wistand yanî nirînî wî ê roj bi roj me zanîbû li xwe li Kurdistanê bi rastî yanî hatina wî a Yonanê min nebîstibû ji min negotibû yanî min pê nizanîbû min ji xorta bîst got hatiye Yunan û winda bûye îla xir wek duê wek hat gotin dicah çêbû ew dicahan gelkî bi ser neket û heyvek di do sê wek dibê li Yunanê ma. Carekê rewşa xwe ji mir telefon vekir got ka telefona mamoste Sidîq jî dixwest ji ber ku pismamê hebin û mamoste Sidîq ez dibêjim eger yek ji lê Elmanya li Ewropa dilkî şewat jêr kar kiribê mamoste Sidîq bû yanî yanî ji bo mirov bext dibêjê hevalî partî helbet yanî yanî ew hevalî wî jî bû bes wek pismamtî jî û wek cîrantî jî wek dîroka wan bi hevdûr bi hevdûr rabûnin yanî ji ber ku gotinê wan î dawî dît ez ez yek sê şahida bûm ê gotim cara dawî me dît. Karê ku me kir bi rastî kar ciyê xwe girt para Kak Îsmaîl ez dixwazim wilo sîngayî fire bê ji ber vê gotina ku ez bêjim wek bangekê me da ana di rûpela xwe de min dubare kirin ê ku karî bû min dubare kirin me komîta çêkir ew komîte çend nav hin dana di rûpela min de min ez naxwazim yanî wan nava yanî bêjim yeko yeko bê kî kî bûn xort hinek partî yanî destê xwe xistin nav wê koma a ku me çêkir kom xortek teklîf kir me got ka ji ber odak WhatsAppê çê Em şeş heft kes bûn û bang me da yanî bi rastî pere hatin. Ew pere pere hatin. Yanî ez ana nava bêjim wek divê komît dezgehek pîreka ez 200 euro şandim. Yani ez ê ana tên bîra min. Xwariziyê Gazî Biro 500 euro temîn kirin. Yanî navê xort şiyar ez bêjim. Yasîn Dêrkî 500 euro dan. Evana taban êne herdem jî û herdem jî ez dibêjim ku destê xwe zadin pera Kak Ehmed Kûsa pere destî wî de bûn û ez ji bo şehdebûnê jî didim yanî duh pêr berî yanî çardê mehêm cir bo dîsa mamoste ez te dibêjim ew pere giyan te got pere giyan min. Bi rastî min sual nekir çiqas giyan te yanî min neda dû ji ber ku berî wê jî telîfonê ji me jêr Vekir biştexilî. Ji bo telîfonî wî bi rastî ez ê bibêjim yanî ew wî telîfonî wî qut nedibû ji me. Yanî her ku tiştek çêdibû telîfon wî telîfonê me dikir. Ez yanî wek ez ez xwe dibînim bi rastî wek bê texsîrî jî gelek kiriye. Yanî telîfonî wî hebûn ji me gişar wek dostên wî wek nêzîk ew ez karim bêjim belkî yanî telîfonî wî qut nebûnin. Dema dawî di telîfona wî qut bû. Heta min jê re got ku ji bo ji telîfon qut bû ji min sedem min got îro ew sedem jî min ji Kak Ehmed Kûsar got yanî û zanî xortkî dî jî heye navî Ebdlatîf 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 Golî Ebdlatîfê mala Biro Xelef Qamişlo zanê sebeb çi bû ew jî yekî şahidê nûçî jî kêm bû ji mamoste yanî û ji bo çi ew tewasil çênedibû taban dê telîfonî wî jî hebûn yanî roja cara dawî got me wî dît yanî rehma Xwedê lê bê ew karê got me kir rastî hejandinek çêkir Rûdaw wek dê liviya ev mudaxila wî yani ev peyvîna peyvîna wî eva dawî piştî wê yani wê banga me ye me gelek bang me dan rastî elem gelek yani li me va hewyan wê kar bêtir bûba xortek wilo yani Xwedê ji razî wê ji bo partîtiyê jî hesren ê min dixwest Hesren go partî yanî ew ew bin ê go pera bidin wek dilxwaz dilxwaziya min bû yanî warê û ana jî yanî hebûn xort xwe dan ber û bi cenazî bînin wexta gotin go ew bi rastî jî xort tev sekînîn go bera ew bin yanî bera ev şeref ji wan re bê ji ber ku hevalê wa ye yanî kes nikare muzawedê yanî li wa bike bes ew xortê han ê go di nav me de. Ew xurfa ku mûy teklîf kiribû ku xurfa Zerdeştî ev cara ew îro bi rûpela xwe îro kê ji roja ez ê bêjim belkî mamoste Îsmaîl yanî wilo yanî ev wek divê ev tişt negota belkî negota fe rabû ew xurfe xira kir û tenê wilo yek di do pê wî karî meşiyan ême jî vego ma ji ber ku şixul dimeşê û alîkariya mamoste divê Wak xet teyarê jî wê bê û û hevalê me Ehmed çû pêşiya wî hin li wir xortekî meydin dewran yanî kar rabû saeta wî xweş tev û wek divê hin hebûn dilê me ji wan ma û navê wa xorta ana di rûpela min de bidanî belkî ropê ji roja ez karibim têxim bikim têxim gotarekî. Tiştê ku dixwazim bêjim dostaniya min û rehmetî tev ne Belê dostaniya me û rehmetî kevn e. Tiştê ku min jê dixwest wan dîtinê me de, dev dîtinê me de ino bîranînê xwe binivîsîn. Fe ev da yanî û ziyareta me da wî jî serdana ku Zaten pirsa me pirsa me kek Brahîm pirsa me ew bû yanî ew serdana we ya dawî ya tu kek Sedîq hûn çûn cem Hayîmê we we daxwaza ez bawer im nivîsandina bîranînê wî kiribû ne wilo. Wê bîranînê xwe binivîsînin hûn ê cêr çap bikin tiştekî wiha çêbûbû. Dikare behsa Min dawlê kir belê min dawlê kir belkî tescîl kiriye bi rastî min ne tescîlan bi yek meqta min tescîl kir wilo gotinên wî înfîalî hebûn min nexwest ez tescîl bikim hevalê min ê min re hineka tescîl kiriye com wan vîdeo henin hinek meqta wek divê yanî parçeyên jê giyan min bi dîtin Di bala min gotinê dawî tev di bala min bêgivê çi got yanî bi rastî wilo di wek mamoste Îsmaîl got wê lehzat wilo înfîalî red fi'la wî gelekî yanî bilind bû ji alî alemê tevî navin gotin yanî min lê vegerand heta û ez dixwazim vê gotinê ji bêjim ê ku me re bû kek Mistefa bavê Alan ji Kolinê wenda Pîreka wî û mamoste Sidîq em hevdû yanî li wir bûn. Gotinek jî got yanî wek di wê înfîala wî jî gotina wî a xweş a ji min got mamoste Sidîq zanê bê çi bû wenda û kek Mistefa jî zanê bê gotina dawî çi got. Yanî ew zanê ku em wek bê wijdanî yên ême bi rastî wek yekîtiya nivîskar e tu îmkanatê me bilind tune em para bidin û di wê di wê xurfa derdeşê ji war got ku xeyr em wek yekîtî bi rastî îmkanatê me tune em bidin û em ne em yekîtî nin jî em yanî em wek dezgeh azad in yanî. Qîzikek hebû Sewsen Îsmaîl nivîskar e rexnevan e li Swêsrayê got ez ê herim wî bînim bînim mala xwe bera min bijî bavê min im bavê min çûye ev bavê min e taban cîrana wî ye û digiriya ser yanî yanî miletê me pişt lê bûn xwedî bes bi rastî jî yanî wexta ku min got ji mafê Partî bû gogê alîkar wê ser wê wê rûpela a a a a a go li li herêmê bi rastî min dixwest ku gelek guhdan pê bûbana tiştin henin bi rastî ji bo me ro bêjî ji bo me rexna yanî herêmê jinekî yanî henin ana mamoste Ebdulbaqî gotinin xweş gotin ku hin hebûn xwedî nexêr ez karim bêjim wê wek dê gunhî wî giran kiribin li wir wê bibin wek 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 sendekî wek dîwarekî di nav wî wa di nehiştin dîtin ew hevdîtin çêbibe yanî gazname ji wa kesa ye lê ez helbet yanî got deng bigiya yanî yên ew wî dixwest wa bibîne helbet ez bêjim wê guhdanek mezin wê pêşê û babe lê alîkariya wî yani wî negihandinin wan yani wir û em jî wek elam xwezî wê wê demê me rola xwe me bilîsta xwezî wê demê ji mir bigot ey me bi rastî jî yani wilo nefsa wî bi ezîz bû cem wî ti carî ji mer nedigot gelek caran min jêr digot hîn ka rewşa te çawa ye ka tiştek te lazim e bi rastî em lê dinerî hetanî ku giya Yonanê û heta dua telîfonê xwe da wî dijî min lê dinerî ew Mam Mustafa ê ku perelî bû, perî wî pir bûn. Yanî belkî carna saet 10 11 şan dû med bû ka me hevdûr li li nan danekê met'emkê me nan kî bixwin bi hevdûr. Yanî bi rastî bi rastî bilê nerî û pereliyê rewşa wî dûvrê di telefona te de ji bir got çilo çi awayî milkî wî jê send hate sendin nabin gotin. Ew navana lê nebûn xwedî li wir çi çi bin siya Rêveberiya xweser çi bi serî wî datiye bi navê PYD ji bo kes nexeyîdê bi çi bi serî wî kirinin li gora gotinê wî ez bêjim belkî ew hevpeyvîn yek dirêj wê cem hevalkî me wê tescîlkirî bê û ji bo pirtûka wî mamoste Ebdulbaqî destnivîsa wî cem xortekî ye belkî îro mişter navî wî got li qamiş li xort destê xwe li komputerê ew Bîranîn danînin tiştin dijwar tê de bû gelek caran gotê ku seyda xwezî tu wana wane bêjî navin henin belkî ana wekî ez jî yanî ez zanim car nav belkî belkî yanî teadelê kiribin lê yanî dijwarî. Yani yani raştî hinek nav yani heta di wê hevpeyvîna me pê dijwarî navin gotin yani navin dijwarî behsan ka kir mijêr got na newlo û xwezî min jê re got newlo tevlî wilo jî gotinek gelkî xweş yani derheqî min digot di wê civata hat. Belê mamoste İbrahim ez derfetê dibînim tu li me re ana. Îro telîfonek ji min re hat dibêjin hûn Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd karê we gerek siyaset û seqafet be lê belê xuyayê hûn berê xwe didin hûn rola kesê siyasetmedar jî hûn distînin va hûn xwedî li Nemir Xalid Meşayix derketin û vayê hûn behsa Mele Elî jî dikin, Ebdelê Mele Elî jî dikin ku nexweş e, nexweşxaneyê de ye. Çima çima hûn vê vê rolê jî dilîzin? Gelo ev gotina wî rast e an ne ev erkê me ye û divê em pê re bin? Ez dixwazim vê bêjim yani ê siyasetmedar jî rewşenbîr e yani ê ku siyasetmedarê ê yani ê durist bê û ê ku rastî de siyasetmedar bê rewşenbîr yani rewşenbîr ji ku hatî yani lê ême wek rewşenbîr em xwe dibînin wek wijdanê miletê xwe wijdanê gelê xwe bi rastî em çi texsîriyê bibînin ku imkanatê me hebin em ê bêkar bin û em ne yani ne bengek me heye em pera didin kesî na bes em bi gotinê yani rola me ye yani ana zulmek yekî tê kirin li welat nivîskarek bê çi keskî normal bê em wek nivîskar yani divê em tiliya xwe deynin ser birînê em bêjin wisa çêbûye em em vî karî dikin hunermendek ku wefat bû ku kesek lê nebe xwedî em dibêjin dixwazim ji mamoste İsmaîl re bêjim yani va hev merê ka Abdulbasit zanê bi hevdûr destê xwe destê hevdû bo roja Seîd Yusuf û rolek mezin jî lîstin taban hevalê partî û kek Siûd û kek Abdulbasit yani karekî baş lîst wê wê demê li Tirkiyê bû ji bo rehmetiyê Seîd Yusuf yani ji ber ku wek çi bêjim ew nivîsandinên me şewat carna wek vê telîfonên me em em dikin yani Têkiliyê me yê baş bi xelkê re em em hewl didin ku kesek yanî yanî yekî karek kiribê yekî danek dabê em mafê wî lê vegerîn. Belê. Gelekî spas kak İbrahim. Em hevalê me li backstage gelek in. Ez bawer im Abdulbasit Hemo jî bi mêvanê me. Heta ne derbas nebûye. Mêvane mêvane berê mêvane berê. Belê bes hîn nehatiye ez wî nabînim li backstage. Divê derbas nebûye ew nizanê ku derbas nebûye xuyayê jê wê hazir e û nizanê ez bêjim belkî problemek heye yan ji mir nivîsînê. Em ê ji kek Evdal bixwazin ku ew têkiliyê li gel wî deyne û wî derbas ke wê gelekî baş be. Taban silav û rêz bo kek Evdal li backstage di kontrolê alîkariya me dike. Min jê re hene ji bo te bare. Silav ji bo hemî kesên temaşevaniyê ku komentarê xwe nivîsandine. Gelek komentar hatine kek Brahîm. Ez bawer im hemî rehmet rehma Xwedê yani dilovaniya xwe didin xuyakirin wekî dî jî pirsên me ve taybet hebin hîn Brahîm neçûye em karin pirsekê tenê em hilbijêrin. Keke Evdal heger tu pirsekê taybet hebe tu bîne karibe kek Brahîm bersiva wê bide wê gelekî baş be. Ay tamam. Kek Firas Ali Mustafa Kek İbrahim tu jî li ser ekranê dibîne. Dibê في مجال ماموستا توضح مين وقف معه في تركيا مع الأسف واعتذر لقول هالشي انه ما كان معه مصروف الفندق ولكن للأسف. Te معلومات cem te hene Kek İbrahim ser va Kîjan kîjan a Tirkî çawa min fêm nekir. Wa li pêşa te ye Firasa في مجال ماموستا توضح مين وقف معه مع كي يعني في تركيا مع الاسف واعتذر لقول هو هالشيء انه ما كان معه مصروف الفندق ممكن يعني يعني ازبي جم يعني مدقو بري فرن بري هنن وقت دماكو القام شلوبو ولو مليل نري من من زاني روشاوي تشاوي براستي يعني بتني وقتا گوگیا یۆنانێ و رابوو شرۆڤە کرد ژمر ڕەوشاوی گو ئا تەندروستی ژی و ئا یعنی ئا ئابووریش بێ کار ڕەوشاوی چاوای ژنوڤرێ ولۆ مامۆستا سدیق ڕاستی ژی یعنی وەک بێ یعنی سلاوی منی گەرم ژێران ڕاستی کارێکی gelekî باش کرد وی یعنی ئالیکار بوو مڕ نەمە تەنێ کریێن یعنی هەزارە خۆرتێمەی کورد فیسبوکی کردن وەک ئێمەژی وەک بتەنێ وەک وەک سەهمەکمە تێدا بوو و وەک لێ شانسێ ما هەبوو ئەو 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 غرفا گومە چێ کرد ژوێ دەست پێکردن ژوێ تەواصلات چێ بوون و ژوێ ژی خۆرتن ئێ حتا گۆ خۆرتێ گۆ کار تەنفیز کردن و تەنسیق ژی کردن بکە ئیسماعیل ڕۆ پارتی ڕزگارمانە ناوی بێژم گۆری ژمەر دەهات گوتن ئەو بوون یعنی. Ahmed jî yek ji wan bû, Ahmed Musa jî yek ji wan bû, kek Dewran yek ji wan bû, belê. Gelek spas kek Brahîm, em ê kek Sedîq bînin ser ekranê. Dikare here. Spas gelekî bo axaftinê te. Kek Sedîq tu amade yî? Belê. Êvar baş kek Sedîq, bavê Şîlan. Bavê Şîlan te kek Ismaîl guhdar kir û te kek Brahîm jî guhdar kir. Dîsa zê vegerim mesela guhdana li ser kesên me yî xebatkar, siyasetmedar yê ku jiyana xwe gelekî terxan kirin ji bo kêşa xwe yî netewî, gelek sala ketin zîndana de, gelek sala malbata wî belengaz xwedî bûn. Yanî duh Doktor Mistefa ez wî cîranê min e teban û bi jiyana wan hisiyam çawa xwedî dibin. Digo bawer be ki diya min her roj na savar bû na tiştek gelek sivik bû ji me re çêdikir, ji ber bavê min herdem di zîndana de bû herdem jî binçav dibû. Çima em miletê Kurd dema ku yekî xebatkar siyasetmedar hîn sax e em lê xwedî dernakevin piştî ku dimire wek ku gelekî îro ser Facebooka nivîsandibûn ku piştî ku mirî dimirin bi xelkê şêrîn dibin. Yanî çima ev mesele ev mentelîtêt li cem me heye? Dikarî bînî ziman? Belê gelek spas ji te re û gelek spas ji Peyv TV re îro bîranîna vî têkoşerê mezin Xalid Meşayix anî û belkî di vê civatê de em hinek heqî bidinê de hezar cara rehma Xwedê lê bê û cihê wî cinet bê tevlû govî bawer netanî ne bi cinetê ne bi axiretê yanî bawer netanî camêr lê dîsa rehma Xwedê lê bê û em weke gotî Ez dixwazim tişt nebêjim. Wextê Xalid Meşayix tu zanê min nas dikir, cîranê me bûn û me alîkar dikir hêj wextê di hepsê de bû. Ev xelkê me ê ku îro roj alîkara wî dikin bi îhtîrama min ji wan re yanî ev tune bûn ev xelkê ha. Lê wextê me alîkar dikir di hepsê de bû û diya min mal mal digera li harê Bi navê Hizb teban û savar û birinc û xwarin danî tabête mala wa û mala Mihemed Fexrî ne kêmasî kir. Tenê Abdullah Mela Elî îro ez pê re ştexilîm yanî Abdullah Mela Elî got carekî alîkar anî ji min re got me got bavê wî got bavê yanî Mela Elî zanê firna wî hebû got xey wela ji me ne lazim e alîkar mala wa ava didan vayê dîtir. Û gelek cara jî tanîn piştî derket jî tîreka wî Gulê tîreka rehmetî ev aniye ziman û spasî kiriye yanî û wextê vê carê em çûn jî me anî bîra Mam Xalid jî bê teban nehate bîra wî belkî çîk jî nekir nehate bîra wî camêr lê îro roj ez û îro wextê min got te ji min pirsî jî min gote te bi Kek Smaîl re biştexile wî xizmet kiriye. Lê mixabin Kek Smaîl dîsa jî ez wî wek hizbîk teng fikirî, mejîk teng fikirî. Behsa her kesî kir û behsa xelkê kir û wela vî hev qez da vî wilo da lê yebdû tenê tiştin wî hizbî fikirî û wek hizb teban nisbetî me Ez jî weke wî dibê hizb, ez jî weke wî bî hizbî demo, ez jî weke wî wî ev kariya min kiriye. Lê Kek Brahîm Brahîm Yusuf anî ziman Heqîqet hemla me itlaq kirî berî Ismaîl pê bihesê û berî pê bişuxilê me ev hemla itlaq kir û me xelk pê çî kir û heta partî de jî me ev tehrîkek çêkir daxilê partî de meşkûren camêra we cam ez ê bêjim çawa rojekî sibehî ez telefona telefonek ji min re tê min telefon vekir min dît Mistefa Mislî Xalid Meşayîxa Ama me Xalid çawê goya xîval taban berî pê hesab bûn li nêzîk ez pê hesab bûm li Yunanê goya Sedîq el vê dirê me kesek min napirsê û halê me perîşan e. Bi rastî wê rojê kezeba min şewtê yanî li ser wî û halê wî yanî ez wî nas dikim kî bû çi bû. Rabû dîrek ez mamoste Brahîm re ştexilî min got mamoste Brahîm walla Brahîm Yusuf re mesela wa ku nalo got walla. Walla rabû re'sen xurfek çêkir yanî Xwedê heye nemerdî nekir û gelek şixulî xurfek çêkir û tu zanî teyfa wî gelek heye teyfa wî ya elaqatê wî yê siyasî û elaqatê wî yê wetenî camêr cihê qedrê ye yanî ev xurfek çêkir vê xurfê de me hîwarat kirin me got em ê teber'ata bikin û îtîsalat kir û ev jî îtîsalat bi xelkê re kir û bi partiyê re kir û eşxasê xwe re kir weke wî niha gotî bi debt wilo kir jî zêdetir jî tiştin hene negotin. Me hemlek itlaq kir. Di vê hemlê de. Tefaulek çêbû, tefaul ku ji qîbelî partiyê me jî çêbûn, ehzabê kurdî çêbûn, çima alîkar nakin, ma çima muladilek li vê li vê dirê ye û kes behs nake. Taban li ev merhela de ez ştexilîm berî berî Smaîl biştexilî, berî kek Smaîl ez ştexilîm bi Kamîranê Hacî re min got Kamîran yanî piştî me hemlek çêkir taban ev hemla ha me dît perê me hindik in û naqedê jî û ştexalî jî çêbûn û wela ka ev perê ha wê çawa bikin wextê ştexalî çêbûn Kek ez ştexilîm birabû min dît hela wê no em partî re biştexilin ez ştexilîm kamîrarê Haco re min got ka kamîran ev hevalekî partî kevne û em îro hevalê bûn û ji me re wek partî jî kêr nayê em xizmeta van nekin û ev bil esas jî hevalê bavê te bû. Got de baş e hevalê Sedîq ez ê siba ez ê bêjim hevala û ez ê siba cewab bidim. Roja dî çêbû got wela me jê re 5000 dolar xesandiye û bi îtîbar Smaîlê behsa Smaîlê Simgemor wî berî niha li Yûnanê bû û dizanê rê dizanê ez ê ji wî re rêkim ji bona ew wa muheriba nas bike. Teban ew muherib jî ê mala Boncix hebû çend hebek hebûn wana jî berî ez me îtîsal bi wî re jî kir wî jî got wela ez dişixulim. Di fetra Smaîl pê dişixulî yan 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 berî pê Smaîl pê dişixulî wî jî camêr got va ez arîkar dikim ez xizmeta wa dikim. Nas kir. Taban ev tiştê ha Smaîl neanî hewlê ne gotina ne nû me çi kiriye û ne jî Brahîm Yûsif çê kiriye û ne Yekîtiya Nivîskara çi kiriye. Ne xem e belkî ji bîra wî çûye yan naxwazê meselek hizbî teng mekseb hizbî teng fikirê. Lê di vê meselê de wextê çû wê dirê hate wir yanî wextê yek tê hate bajarê wî Frankfurtê ji wir jî anî cem xwe û meşkûren camê re îstiqbal kir mala xwe de û ez çûm Wê dirê me Xalid Meşayix li wir dît û me xêrhatin pê dît û me sûret jî pê re girtin û hingê Brahîm Yûsif camêr hat xwest hazir bê lê lê rê şaş bû wek niha gotiye rê şaş bû me xwest em weke resmiyên wek Yekîtiya Nivîskara û wek hizbî jî em wî îstiqbal bikin. Di vê de taban şekil tebîî evê ha divê bê hewlê bi hewlê teslîm kirin û hewlî jî cihê xitiyar e yanî û di wê de kete cihê xitiyar de me jî li ber xwe dida demek dirêj de me çend car ez pê re diştexilîm kek Brahîm jî pê re diştexilî heta pêk hat mixabin nozdehî heyva yazdeha de vê îsal em nûka me karî em herne cem wî yanî em silamekî lê bikin. Taban ez fadla partî na. Bavê Şîlan Şîlama te re kek Smaîl telefонê lê dixe navela lê nexe ji ber ez li ser ekranê me û vayê kek Abdulbasit Hemo jî derbas bû. Ez dixwazim pirseke ji kek Abdulbasit bikim û dîsa ez Me temam kirba ev me bizna te ev temam kirba yanî ev fikra ha nizanim belkî piştî yan te du dûra vegerê tu zanê. Kerem bik, kerem bik. Temam dûra ez ê pirsa xwe ji kek Abdulbasit bikim. Belê. Yani bextê me ev me me ev alîkarî kingê me jê re kir. Me dîsa şûrê partî me kar kir. Şûrê partî damêr alîkar kirin û derm kirin. Wextê ev kete di wir de taban wextê dikevê mesahê de ne fedla me ye û fedla kesî ye. Camêr ev dewleta Almanya ew îhtîwa kir û derm. Axir car em çûn me got ka em çi dikarin bikin ji bona anîna pîreka te jî û anîna zarokê te jî got wela va hinek hene pê dişixulin camêra meşkûr in. Me got em jî dikarin em dixwazin te bîne vê aliyê hedê. Vê taliya wextê wefata wî de Dîsa jî hevalê me yê partî îtîsal kirin ku em ê wî bînin. Taban em ê îtîsalê bi kê re bikin? Yê bêhtir nêzîkî wî îtîsal Kek Smaîl re kirin. Lê dîsa jî sekreterê partî, sekreterê hizb îtîsal kiribû gotibû em ê vê alîkaraha bikin û meşkûren camê re ev alîkar kirin û sibe jî belkî bînin em nezra el-exîra lê bikin. Fedla me şexsî teatuf bû. Alîkarî bû, me dixwest em xizmet bikin û fedla esasî ji herekê re û ji hizb re ye û ez naxwazim em teng li meselê meyzênin lê em dixwazin heqê her yekî jê re bê vegerandin eger yekîtiya nivîskara bê, eger partî bê wek bilesas eger eşxas bin behsa wa bê kirin çi dew kirin û em ji ewil de jî ez pê re bûm. Tişta xerîb ez telefona tealwut pê re diştexilim û ez mutesil im pê re jî Lê nizanim çima tegadî kir yan ji bîr kir vê mesela de rexmo nû îro min xwest telefona wî min da te îro min dixwest tu pê re biştexilê û tu dewra wî biqedimînê û behra wî di vê meselê de di riya hizb re teban tu vê bikê. Vê cara ev bû kerem ke albas. Gelekî spas bavê Şîlan mamoste Sedîq. Em ê herin cem mêvanê xwe yê nû Abdulbasit Hemo. Tu bi xêr hatî mamoste. Serçavê mêvar baş keke Abdulbasit. Tu sabe. Min pirsek ji kek Smaîl kir Simko Mor. Min got çima dema ku Nemir Xalid Meşayix li Kurdistanê bû hûn wek partîzan û xwedî lê derneketin û mixabin digot gelek partîzan îşê wî jî xera kirin li cem qiyada herêmê Kurdistanê. Tu karî bersiva vê meselê bidî? Min bersiva wî bihîstiye ez dixwazim bersivek din jî bibihîzim. Tevî beriya her tiştî kek Ebdulbaqî bera serê malbata Tekoşer û xebatkarê mezin Xalid Meşayix malbata wî serê we sax bê, serê melê gelê Kurd û serê partî û serê çi kesê Kurd ku rastî hij Kurdatî û xizmeta Kurdatiyekê. Helbet Xalid Meşayix yek ji xebatkarê gelekî giranbiha bû di dîroka tevgera siyasî Kurdistana Sûriyeyê de, keda wî gelekî dirêj bû. Bi rastî bêguman gazin û rexnê mamoste Xalid hebûn. Lê ez karim bêjim her kesek yanî xebatekê dike, tevgerekê dike, xizmeta miletê xwe dike, her kêwî ye yanî. Bêguman dawî jî yanî her kes divê mirov hevdu xwedî derkeve. Spas ji bo wî peyv têvî û taybet niviskar yanî Yekîtiya Niviskarê Kurd bi rastî rola we jî roleke gelekî girang biha ye ku hûn gelekî keda nivîskara û keda siyasetmedar û rewşenbîrê Kurd piştevan in bi rastî ez gelek spasiya we dikim ku hûn gelekî bi hewara gelek tişta ve tên. Taban pirsa te yanî ser mamoste Xalid çima yanî guhdan lê nebûwa bi rastî ez jî gelekî ne di wa suret û wa nuqat û wa xala de me lê heqê wî nehate standin yanî lê ez bawerim piştî Dema ku pê bihîstin û hat berê xwe da Ewropa, Partî Demokratî Kurdistan û biryaka ke Smaîl û hevalê dîtir yanî gelekî mutabae kirin bi taybet jî yanî kek Fîras Salî Mistefa silavê min jê re hene bi rastî ku bi rastî gelek kesekî canfidaye xebatê dike li Tirkiye gelek xizmeta ne bes mamoste Xalid Meşayix kir û heman demê de jî mamoste Hunermend Seîd Yûsif jî bi min re kir yanî gelek ked kir bi rastî jî cihê spasiyê ye bi rastî mamosta Fîras Salî Mistefa. Lê tiştê ez bêjim heta niha yanî hewara mamosta Xalid ve hatin keda wî ve li wê derê dema ku yanî pê hisiyan barî wî rabûn yanî di hemû aliya de lê car cara zirûfê Alîkariyê car cara serdestî hineka dibin ya serdestî kesayetiyê dibin. Lê îro jî waya koça dawî kir bi serfirazî bi serbilandayî bi encûmana kurdî wê pêşwaziya cenazî wî bike û siba jî li Êsinê wê xatirxwazî jê re bê kirin û em ê hemû amade bin ji bo vê yekê ji ber ku bi rastî layiqî vê xebatkarê kurd ku mirov karibe bi oxireka Serbilindayî ku wî wegerêne welat û hûn dizanin jî dema ji welat derket esbabê wê hûn bêhtir bisekinin çima ji welat derket. Ji ber welat bûwe cihekî zîndanekê ku ne her kes yekî weke Xalid Meşayîx xebat û emrekî dirêj nikarîbû berdewam bike vî welatê ku bi heşt sal û nîvê emrê xwe sêr vê emrê xwe terxand ji bo xebat û tevgera siyasî û xebata vî miletî îro Dawiya emrê xwe nikarîbû li welatê xwe, li Qamişloga xwe, li Kurdistana xwe ya Sûrî jiyan bike. Pirs di wir de ye çima baz da, çima derket. Yani hinekî Baş e, ez ê vê pirsê bikim. Esbaba jî bisekinin yekî weka xebatkarekî hal û hêja û giranbuha û xebat kir ber miletê xwe de îro jî li welatê Ewropa li ber xerîbiyê koça dawî dike. Belê kaka Abdulbasit ez ê vê pirsê zaten bikim. Yanî îro siyasetmedarekî ji min got li hundirê Kurdistana Başûrê got me têkilî bi rehmetî Xalid Meşayix re kir got hikûmeta herêmê wê xanîkî jêr peyda bike û meaşekî mehane wekî dijî wê tendirustiya wî binere. Lê belê Nemir Xalid Meşayix got ne ev tenê bes gerekî min in, ji ber ku ez li Qamişlo dema ku min karê xwe dikir zarwa bi navê gotina zarwa perê destê xwe danîn ser perê min tevî û perê min ji min heta got dizî. Ji ew pere ne yê wî tenê bûn, yê xelkê bûn li cem istismar dikirin. Ew pere meblexek mezin bû. Digot wê ew dozê li hikûmeta Herêma Kurdistan dike ku wî para jê peyda bikin. Di wê demê de jî hikûmeta herêmê mesela ekonomî li cem wê lawaz bû. Gelo tu ev mesela teva hayê we jê heye wek partîzan, wek dostê wî yê kevin? Walla ez wek ez vekirî ji birayê xwe re Abdulbaqî mamoste re bêjim ez xwe gelekî va meselê wî yê. Rojana ne gelekî mutabe im. Nizanim va tiştê hanê bi rastî tiştine kesayetî şexsî ne yanî lê pirsa herî tê xwestin ji malbata wî ji zarokê wî ji pîreka wî yanî ê ku bêhtir nêzîkî va kul û derdê wî yê rojane bûn yanî ew karikin va tişta bixwaze lê me erkê me wek siyaset wek xebatin û em li miletê xwe hevdû xwedî derkevin em kêleka wa bin di rojê zehmet de em qelen û nirxê wa yê ku xizmet kirin bi qedir biha wana pêşwazî bikin çi di saxiyê de bê çi di mirinê de bê çi di warê wîsama de bê yanî ev erkê me ye ku mirov karibe hevdû xwedî derkevê yanî ez karim vê bêjim yanî ji ber tiştin caran yanî îro gazin dibin gelek cara jî û serva ekranê we jî yanî tim celde zat heye yanî yanî hunermendekî Kurd dema ku emrê xwe dawî dike gazin te dî êrîşî tevgera siyasî Kurdî kir û taybet encumana Kurdî û partiyê wê yanî lê pirsa herî esasî ji va kesên ku îro welat wêran kirine welat vela kirine her kesek bêxwedî kirine gazina ji wan nakin tim yekser tên êrîşî encumana Kurdî û partiyê wê dikin yanî û her kesek jî dema xebatê dike Erkê wî ye yanî çi hunermend bê, çi siyasetmedar bê, çi rewşenbîr em hemû her kes erkê xwe yê netewî xizmeta miletê xwe bi erkekî azad dikin yanî em ne bi hezretî ku benda hevdû bêje wela me mineta kiriye yanî her kesek ji bo miletê xwe doza xwe ji bo zarokê xwe ji bo pêşeroja xwe dike yanî lê tiştê herî giring mirov hevdû xwe derdikeve îro jî weke vê civîna we Weke vê şîrovekirina we bibe ders yanî ku em karibin hevdû xwedî derkevin, em xemsariyê nekin kêleka hev li hevdû karibin dilê hev xweş bikin, em hevdû yek rêz bikin bi hevdû re bêguman ev ragihandina herî giring e yanî îro tecrûbe wextê em li Ewropa dimêzênin gelek jî zelimîn û gelek jî baş pêşwazî û baş jî xizmetkar bû. Lê carna de jî mirov ser dikeve, carna de jî mirov kêmasiya dikirê. Lê ne ya dawî ye jî dema ku mirov bes cel dizat ji hevdû re bike. Weke me çawa mamosta Ibrahîm Yusuf gotî yanî îro erkê we erkê me teva ye yanî em hemû hevdû dikemilê wek çawa mamosta nû siyasetmedar rewşenbîr e beriya her tiştî. Yani ne me erkê wî bes yanî siyaset tenê ye divê siyasetmedar rewşenbîr jî erkê wî siyaset e. Her kesek hevdû dikemilêne bi hev re. û spas bo te jî kek Abdulbaqî yanî îro mişeva û rojane û ekîba we ya ku îro Peyv TV yanî rolek baş dileyîze em tişopên zanî û bi rastî jî ev gaveke hêja ye û hêviya serkeftinê û pêşketinê ji we re dikin. Spas gelkê kek Abdulbasit berî te here ez bes dixwazim pirsa dawî bikim yanî dema ku gazin ji enekesêr tê kirin an jî ji tevgera kurdî ya siyasî tê kirin Ew ciyê baweriyê ye ji ber vî hawî yanî ew dibêjin çima hûn li xelkê xwe xwedî dernakevin dema ku sax in. Piştî ku dimirin yanî ew tenî bi demîr cem û dixuliq dûra hûn xwedî lê derdikevin hûn dixwazin kefaret zinûba ku dibêjin bi erebî yanî hûn zembê xwe hinkî sivik bikin ji hûn alî wê alîkariyê dikin. Wallah erkê me yani em bêjin em ne yani muqesser in muqesser in yani em tev hevdû di heqê hev de muqesser in yani. Lê dema de saxiyê de mirov hevdû xwedî derkevê helbet wê baştir bê. Lê tiştê baş e ew jî tiştekî baş e dema ku mirov di mirinê de jî di tehlayiyê de li hevdû xwedî derdikevê ev xisleteke baş e yani ne ne negatîf e ji bo me Kurda. Lê vê em bi hemû awaya bi hev kirin. Bêguman yanî dema ku mirov dihise û yek sax e di nav lapê te de ye û hazir e, tu wî qedrê wî nîzanî. Piştî ku xatir dixwaze tu nûka bi feraxekê bi êşa wî, bi zehmetiyê wî, bi derdê wî dihise. Yanî îro heyata mamoste Xalid Meşayîx heyateke trajîdî ye yanî wek xebatekî kar, nivîskarek bêguman yanî hinekî her kesek Dibêje heker ez vê xebatê bikim û ez vê kedê bikim sibe pêşerojê jî ev milet min xwedî derkeve nakeve jî bêguman wê hinek ye esil ba xelkê de. Lê dema mirov hevû xwe dike bêguman divê weke dafe xurtir ku însanê dî xebatê û zêdetir bike û miletî wî lê xwedî derkeve. Lê tev li wilo jî ez karim bêjim miletê Kurd ji gelek mileta bêhtir xwe zû xwedî derketiye û xelkê xwe xwedî derke. Lê car cara jî dek û dûlab û şertê jiyanê serdestê her kesî ne jî û ev jî bêguman em hemû wê rewşê jî zanin. Belê gelekî spas kek Abdulbasit ji bo hebûna te li ser ekrana Peyv TV. Mêvankî me dê heye ser çawa. Mêvankî me dê heye Ehmedê Mûsê jî bînim kek bavê Şîlan bela ew jî têkelî me bibe. Ehmed Mûsa mirovekî dostê me ye û merivê me ye. Tu bi xêr hatî Ehmed. Tu xêrdar bi serê te û serê miletê Kurd û serê malbata wî sax û bi koçkirina apê me Xalidê Meşayix. Erê nayê camêra ez bihatim cem te berî gem qala Nemir Xalid Meşayix bikin kam piçikê qala te bikim. Gib xerabî te jî bihemilîna. Disa deqake kek Ehmed da îşkerema te rê me te hinkî dereng hişt. Na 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 tu tu xem tune ebede. Baş e ana em ê li ser Nemir Xalid Meşayix biaxivin. Paş re ger gotinê te li ser me hebin em qebûl dikin bi dilekî fireh. Na heyra min ê bi camêrtî tal kiriba. Yanî min ê bigota heger mekteba wî kurdî a kevnare ê tiştê mefqûd zengîn bû giş ew jî bi xêra te bû. Ti camêr e, ti camêr e. Ez erkê. Ana giş di di pirtûkxana min de ne û ca min jî li wan qateyê di rû tê paqij dik û ew ew jî fedlê te îmana te hezar carî ava. Tu sax ew erkê min bû. Sê mefsel di jiyana wî de hene gerek mero tê di xweşik şîrove bike. Yanî yek jê ana gi xelkê meşayîx sax ba û ew taqimê pê re di zindanê de û me ew bibirana Qamişlo. Wê çi zêde kiribana di bin wî destê germ de ka ji min bijî. Însan bi vê terîqa muzil giyayê Ewropa mana xwe hêvî nemayî li cem no. Di wextê gerek îro li Qamişlo ba û fîdraliya wî heba bê ê. Û muezzezî mukerrem û mezelîna mişt gul bana û wek wek îro 500,000 însan bi dû wî derketa. Lewre. Lê wextêkê hêvî nemayî û di bin destê germ de yî û katê ji van xelkar bê çû tê çi ji war bêjim. Hana Xalidê Meşayix li ser televîzyonê eşkere got bê kê diziya wî kirî, kê kê ew talan kirî û çima wilo li serî wî hat. Ez bêjim. Ka Ehmed Ehmed ji ber ku du siyasetmedaran li cem me li ser ekranê Mamoste Sedîq û Mamoste Ismaîl Ez ê pirsekê derbarî siyaseta kurdî bikim, wê çaxê em karin bersîvê wa jî bibihîzin. Bes ez destpêkê te gazin dikir ji edebiyatê partiyan û çima bi vî rengê lawaz ne'wa wî daxistinin. Çi gazinê te ji partiyên kurdî henin? Bêbextî tê de bû, bêbextî tê de bû yanî a bêbextiyê ne baş e. Bi bi tevgera siyasî nakeve, ev tevgera ge em tê de mezin bûnin û em pê serbilind in. Ez yek ji wan kesan im ve ez serbilind im, ez tevgera siyasî de mezin bûme. Ra bi vê bêbextiya erzan bike li Xalid Meşayix datîne Merad Udal. Na heyra ne Merad Udal bû, zilam emrî 84 sal bû, yixtiyar bû, bi celtakê mirî bile bê bi çi mirî, heya anha tehqîq yanî meşreha misteşfê neşandî teqrîra xwe. Way çima ev bêbextî kirî? Merad Udal bi Xalid Meşayî xir tune bû. Ji xwe roja miriyê 40 roja bavê min rehme li miriyê hazira bil bavê min û li wî bû û li miriyê we gişa. Tu Merad Udal li cem tune bû. Lê ev wextê wilo dinivîsîne siyasetmedarê me ji bo ji xelkê bi yanî xelk ji bîra bikin û li li Yûnanê hewdê wî şikest û bi wacibê xwe re nebû. Ka me bê çima zû bi zû bi wacibê xwe re? Mero kari di wê dijî biaxive. Ev gazin ji wa hat kirin. Bi rastî do min di Facebookê dinerî yanî aqil di serê min nema. Ji bo çi hûn ê wilo binivîsînin? Merad Udal pêr tune. Çima hûn zanin Merad Udal tune? We çima wilo kir? Ji bo xelk dawê li wan nekin ino hûn bi erkê xwe re nebûn. Heyra va wela şî anî. Baş Ehmed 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 ji kerema te re. Ka em ê ji Ismaîl bi du gotina em ê jê bibihîzin û du gotina ji kek Sedîq bibihîzin bê çima wilo nivîsandine. Kek Ismaîl tu karê bersiva kek Ehmed bide bê çima vî rengê we nivîsandibû. Merad Udal. Mayka xwe vek ez barim. Mayka te girtiye. Kek Abdulxan tu mayka kek İsmail li vekirina baş bû. Tamam. Na. Gerek tu cem xwe veke kek İsmail. Mayka cem xwe vek. Dengim hat ve. Belê, kerem bik. Meseleta Merad Udal şaşîtî hatiye kirin nivîsna Merad Udal pêre. Merad Udal pêre tune bî. Ji ber me vê de bir cem doktoran xas jî doktor Dilovan heye li Salizgî dere me di cara bir cem fehusatî derî hemî şêkirin. Em meseleye tune bî. Û gor muracaatê me li Hayîmê dosya wî mamosta Ehmed Kosa ele dixwend bi itibar Almanî bî Almaniya me ne baş e. Te tiştin welê tune bî mala Ozal pêre tune bî gor me dî dî jî ne insanek saratanê ketibî. Berî di meha doktora gotbî tekellus ew'iyê pêre heye ranî wek tekellusê tê de çêbiye. Daxta wî gelek cara lehîz carkê li cem me daxta wî 24 me esaf kir misteşfê wê şevê. Di şeva sê şeva li misteşfa bi roj belkî de jî me razand. Hewdê wî derizî bî lê hatiye cebirandin xitiyar e zû zî sax nabe. Wastay bî gelkî zeîf bî yanî bî bî seh kêlo wezna wî. Ev hemî yanî ewamilên nexweşiyê ne. Bes seratan me bê odal me pê nehesabîn ev şaşîtîka meclisê hatî kirin ev gotina nivîsne me bakir wa jî deh min mamosta Bayê pêşoreş teqilî min got gotina me red odal hatiye nivîsandin ev tiştik welê tune ye pêrehî. Ka baş e lê ji kek kek Sedîq bipirsin Ez ne deqekî bide min pêşiya ez sewdî kim. Mamê Sadiq Şirnexî û mamosta Yusuf Brahîm Brahîm Yusuf hermeta min gelek şevere heye. Em qedirê nivîskarê xwe û diyê xwe digirin û îtîhada hewa jî cem me cihê serfiraziya me ye. Em hîvî ne û gelek pêş de herin û hîviya û mutemasik bin hîviya hûn bikarin gelek xizmetên master bikin. Yanî xizmeta hewa bila negirêdayî bê vî vê meselê dê tine ve bila master bê em jî xizmeta hewa de ne çişme bê xwestine bê xizmeta hewa bikin wek kesayetî jî wek hizbî jî me tija xwe bere wana da kişandin. Ev hizbîtîkê tak neştexilî min mewqifê hizba xwe da xuyakirin Partiya min ev tişte hekiriye teedarî me hat kirin elamê de enu partî tine kiriye hevalî wî tine kirine meblexa 5000 euro ha gotî ne welê ye mesele tiya mamosta İbrahim gotî pere bi gelkî şwele master bîn baş e yanî her em behsa Xalid Meşayix bikin behsa vê munadire henê bikin û behsa vê ewdiye bikin yanî ne spehî ne dirêza wî de em behsa pera bikin me çi para saf kirine ew dî ew dî saf kirine yanî ev mesele henê wacibek hat Kes belakî de neke rabê ser xwe nîda kî camî derxizbê mala wî ava kutaba derxizbê mala we ava hoşeng û sêd gome derxistiye mumkîn e qanatê roda û dîkî kî dengê Xalid Meşayix gihan bê partiya wî mala wî ava milet kî medkê bes ka partiya wî hevalên wî Barî wî rabîn an nû bila ev bê tereh kirin. Baş e ka hinka dibêjin 5000 euro dane ka çi 5000 euro ka hinka wereqek heqê rêya wî de heta gavê derê heta vê gavê jî heqa heqê pakîtekî ji xalmeşe de xalmeşe ne hewcê partiya xwe jî bî Almanya de û ne hewcê kesî bî. Perî wî dikûrke wî de ile jî bî. Ne hewcê qemîsekî bî, ne hewcê xwarinkî bî, her tiştî wî pêk hatî bî zilamek muezzez mukerrem bin rayetê de û wek mala xwe de jî cihê wî xweştir bî. Yani ev umûrê henê yani em hêvîne ya Îttîhad Kutab yani umûrên master bila wek mamosta Mihemedê Mûsê dibêje bila ser tarîxa Xalmeşeyx biştexilne ev 60 sal 70 sal herekê de hê hê xort Kurdîtî kiriye ka vî çi kiriye vî însanê henê melefê xwe me tejî kiriye em behsa ew diya bikin ev xwe pera serf kirina me ba ev çê kiriye me ba kiriye vî ka pera eza ev mesele henê ne ne dirêza Îttîhad Kutaba de ne. Em hîvî ne behsa tarîxa vî însanê henê bikin hûn katibin hûn nivîskarin hûn xwe dikin ew dî yanî meselek yani elmiyê bilind e. Behsa nîzala vî însanê henê bikin. Lazim e ew deh tiştê ser meşhura ser nivîs van ewel xelkê daban naskirin zilamek xelk nû naskin Xalid Meşayix taban sadê heştî Xalid Meşayix zilamek xitiyar bî berê Kurdçî bî hatiye Almanya wefat kir û pêqîmet çû. Başe kî Xalid Meşayix nas dike? Sadê heftî kî walid naskirin kerim kire pêşî hewaya. Ya fi ya kutaba ya safhatê hewana qenawatê hewana derê hewana ba morad naskirin. Un manet vê ve filan kes para filan kes para em mesela baba Xalid Meşayix ne hewcet kesî peravî. Gelek spas kak İsmail spas nama te giya me mesaja te giya me em vê rexna te bi dilekî fireh qebûl dikin îro ro kak Sedîq hevalê me yê yekîtiyê jî ew jî kare bersiva te bide û kare bersiva kak Ehmed jî bide. Kem kerem bike bavê Şîlan. Mamosta Sedîq. Xwedê ne cihê bersifê ye yanî ev weke gotî tiştek kesê xelatî nekiriye heya em bersifa hevdû bidin. Lê tenê her yekê ji me dixwaze bi şeklekî xebat û bizava vî welatperwerî biqedimîne û bi şeklê ku em elaqetê weke kek Ehmed gotî yanî elaqetê me bîre çawa bû yanî niha ê nivîsîne Meled Odayê Meled Oda ez ser vê naştexilim lê yek emrê wî 84 sal taban malbata wî digot nifûsê de 37 e lê ew ya rastî 35 e demek 86 sal e yanî heger heqîqet e zilamek xitiyar bû û demekî de jî nekarî ne li Qamişlo cî bibe û ne li Kurdistanê cî bibe hate vê dil vê dirê ekter yek got karîn xizmeta wî bikin dewleta Almanî got piştî me teslîm kir mala wa ava yanî lê ez te dibêjim mesîra wî de yanî çima li Qamişlo nema çima li Kurdistanê nema ya Kurdistanê jî qenaeta min de min jî dixwest li Kurdistanê bimîne û alîkarek wî bikin lê diyara ê wî jî tarîxa ku wî kiribû sabîqan pê re hebû hinek weke gotî xwedît hevalê Barzanî ye xwedît xizmet kiriye ez tiştna ser wî dibêjim mesela tiştî wî digot yanî nat wextekî de wextê ku ez xîlafatê hizb çêdibê ez behsa tarîxa wî bikim xîlafatê hizb çêdibê Ev camêrê ha diçe yek ji wa kesê ji qîbelî partî û ji qîbelî miletê xwe çû dibêje bêje Berzanî ez benî alîkara me bike ev hizba me wê parçe bê. Jê re do wê dohpêrkê dî wextê me dîtî taban min zanî jî Neman Îsa jê re dibêje bêje tu kê iqtirah dikê dibêje ez iqtirah dikim Neman Îsa Neman Îsa eslê xwe cihû e Ne ne meselen çîke cihû e û xizmeta we kiriye bavê wî û îro roj ser eşîrên Kurda hesab dibê. Ew dibêje Seydayê Berzanî dibê a baş e Neman baş e wî rê dike. Neman Îsa teban hat tê û teqîra xwe didê û teqîra wî jî Salihê terefekî bû ne ji Salihê terefekî bû em wê jî nabêjin yanî lê wî piştî dibê 65 a îro niha hinek îsti'rada tarîxa wî dikin bêjin di yesarê Kurdî de kar kiriye ne rast e. Yesarê Kurdî de kar nekir. 65 de wextê hizb parçe dibê emeliya wî ne î ani nefs yanî dûrî inqîsamî ket muşareke nekir parçebûnê de. Îro Abdullah Mela Elî mesela ji min re dibêje dibêje wextê em bi hev re bûn di hepsê de Salah Bedreddîn dihat namek dixwest dibêjin wela em nema qebûl dikin em jê de bikin dibêje Osman Sebrî teîda wî kir û ez jî vê tarîxiyen zanim yanî lê me ev kesê dî me piştgiriya wî nekir we bitalî Vî camêrî nexwest bibe terefek ji înqîsamê de. Ev kesê dibînin di yesarê kurdî de kar kiriye, na, 65 de nekiriye. Lê piştî derdikeve weke wî gotî di mesîra xwe de, diçe ji xwe re dişixulê, dixwaze heyata xwe ava bike, dixwaze çîk bike û talî jî vegera dîsa bin dixûtatê hikûmetê û emin de yanî nekarî bide birê lê demîrê wî qebûl nekir dûrî herekê bê. Heta dibe sala heftê sisiya de, heftê sisiya de weke te jî teqîra xwe dianî tê girtin. Di wê girtina wî de heft sala di hepsê de dimîne. Di hepsê de dimîne, di wê hepsê de jî qenaeta me dîsa herekê teqsîr nekir. Hereka kurdî hingê teqsîr nekir jê re, ji malbata wî re eger alîkariya perê hindik bin, eger alîkariya eynî be yek Dîsa texsîr nekir û berî wê jî tê bîra min muleheq bû. Ez zarok bûm ev camêrê ha muleheq bû. Li cem mala me gelek cara weke wî jî tarîxa xwe de gotin muleheq ma li mala me, veşartî maye li mala me, li gunda jî maye yanî tê bîra min muleheq bû. Ew bû jî bû eger derwêşê Mele Silêman bûn, eger ev girtî yanî qadatê Kurdayê berê hemû gûrî ne mala me re wek muleheq. Tê bîra min wî taban di Abdullah Mela Elî jî pê re bû 63 di wextê pûliş de tê girtin. Wellahî xwarin çêdikir li mala me me xwarin heta niha berî demekî berî wefat bike diya me ew papor û sihan û firaxê wê mewcûd min got ya dê ev çi ne got wela baba got evê ha yê teslîmî min kir divê werî bê. Min got kî teslîm te kiriye got wela Osman çî ku teslîm min kiriye hizb ya ba yadê min got hizb nema çûwa feqîrê îhtîfaz pê kiribû wek emanet te nas kir çêdikir xwarin dibir hepsa Qamişlo de merhelekî de di wê de taban heq heye em behsa tarîxa vî îslamiyê bikin heq heye em jî wek yek yekîtiya nivîskara em em baş ser vî bisekinin û em jê bimîsînin û Kek Brahîm dibê lîqa me de jê re got got dixwazim tu wê kitêba xwe tu bînê û derxê û bi rastî wî jî got got ez jî dixwazim derxim jî got yanî Kek Brahîm got eger hat niha cem me ba me yê belkî ji te re çarek kiriba me yê derxistba derkiriba yanî wî jî got wê înşellah wê bigihê yanî lê bêje ez dixwazim ev kitêba wî derkeve em dema wî bikin em jê re binivîsînin belê. Ji kerema te re ew Kek Ehmed ez bawer im hinek exbar cem wî hene ser pertûka mamoste Sedîq mamoste Nemir Xalid Meşayix wî karekî baş li Qamişlo bi hevdûr kirinin. Ehmed ka te çi derbarî ew bîranînên Nemir Xalid Meşayix dema hûn Qamişlo bûn we çi kar bi hev re kiriye û ew pirtûk wê çi mesîrê ye be? Dikarî bînî ziman? Kerem. Keko yanî Xalidê Meşayix Nemir Xalid Meşayix ez ne ji wa kesê min ser televîzyona ew nas kirî û li Rohilatê ya li Bakurê ya Cîranê me li sûkê bû û layê mala me bû yanî ew û rehmetiyê kalkê me heval bûn, ew rehmetiyê Mihemedê Misto ana ûn sûretê wa li erd dikin, ew û apê min bi hevdûr diketin hepsa di mulaheq bûn. Yanî ciz'ek ji mala me bû. Ji loma ji mir ne xerîb bû Xalid Meşayî û ez jî jêr ne xerîb bûm. Fe rojane çi cara ge ez çûbama sûkê dukana bavê min hebû, ew jî nêzîkî dukana bavê min bû, di Qeyseriyê de bû, ew piştî ku ji zindanê derketî, helbet me hevdû didît rojane. Însanek gelek rewşenbîr bû ji ber ku pir dixwend. Xalid Meşayîx roja xwe gişî bi xwendinê diqedand, ji bilî gi ji karê xwe dikir. Yanî ne mumkin e ev tune ba. Cem canibê din ev girîng e mero qala Xalid Meşayîx bike ku jiyana wî çilo bû. Heleqa wî hebû, xelekek wî hebû. Ez karim nava bêjim yek jê nemir Hemedê Meletûş yek jê bû, ez ê duwa bûm, ew ê sisiya û sê navê din hene min li hevdû civiyan her yek ji me qala kitêba xwe dikir a dixwend. Yanî wîna roja nedixwend. Ew jî Ulyasê Remiko jî û hin din hebûn. Ve ev heleqat çêdibûn ba Xalid Meşayîx. Xalid Meşayîx di wextkê de hat got heyra ez ê min muzekeratê xwe nivîsandin ez dixwazim tu tedîl bike. Em salkê bi hevdû re man rojane lê ê muzekeratê hindik bûn fe min pirs jê dikirin, gelek pirs jê dikirin ji bo bê bîra wî ne. Nivîskarek gelekî xurt e. Şubhet ser tune. Lê însan te dî mefasilê jiyanê tişta ji bîra mero dibe, wextê tu dibe kengî û çima û çawa. Yanî ev şeş pirsê sehafî tu jê dikî, tu zakîra wî na qeremûşka lê dixî li bîranîna wî tiştên bîra wî ne. Fe ji yanî pirtûka wî nêzîka 75 rûpela bû, bi pirsa û bi awa giyayî nêzîka 138 rûpel. Tevûlo jî lê ev heya kengî ye? Ev pirtûk, ev hîn berî şoreşa Sûrî bi gelekî ye. Nêzîka 15 sala ye. Pirtûk li cem min e û ji tirsa emin re jî min pirtûk min xistî du harda, di hardek min veşartî û min yek xistî sêdîkê di di mala kalkê min di bîrê di veşartî me ihtiyatê xwe distang norokê tiştek bibe. Fe pirtûk li cem min e li Qamişlo. Lê heya ku nivîsandî, heya wextê ku ji hepsê derket, jê pê ve qal nekirî. Pirtûka wê naverok çi ye? Min gelek cara min jê re got, min got apo te tiştê wilo yanî ê lame te tê nenivîsandî. Mesele, do min gelek siyasetmedar dîtine nivîsandibûn ino heyra tu mêr û te sîreta xwe bi xwe re veşart û te qala tişkî nekirî. Ino mala Xwedê ava te tap û rî pê me dernexistin ino ya te qala filan kes nekirî ge emîl û ke ew. Ne ma wilo yanî xuyayî. Ma vî çima wilo nivîsandî? Na heyra kitêbî wî heyî lê min jê pirsî min got tiştê tu qala şexsiyata wilo bi şekilkî tûj nake a xwe tu qala wa Got, Ez benî, ez nehatime kitêba xwe bikim mehkeme ji xelkê re. Ma ez dewlet im? Xalid Meşayîx însanek ebqerî bû. Got, Ez ne dewlet im û ez ne mehkeme, ez ne qadî me xelkê mehkeme bikim. Ez sîreta xwe û tevgera kurdî, a xwe ji ber ku perçak ji tevgerê bû û qala tevgera kurdî dike, lê bi sîraq teyib nivîsandibû ser xelkê Car caran tûj kiribû bes ne tûjê gi xelkê bixewinîne ebeden. Lakin tu kitêb pirtûka wî dixwînî tu zanî gi însanek gelek zana bû, muxadrem e, lê mixabin çi bi serî wî hat? Di bin destê germ de bû ji loma gi wilo li serî hat. Li ba camêra ba û di bin destê camêra de ba wê ne wilo ba rewşa wî na. Ew jî û bi sedê Bi sedê însanê gi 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 munadil û ew kanîn in. Ê gi bi ecî nişqehrar û ê gi terqiyan û ê gi ne li axa xwe yî bi sebebê gi ji zindanê derket ka wê çi kiriba. Ew jî partiyê me. Ma hin serê xwe kirin serê hinka di. Ana bûne desthiladar. Rihê xelkê û bavê xelkê stendin. Bêvlê xelkê jê dikirin. Fe ka wê çi Ehmed, Ehmed, Ehmed ez ê ez ê vê pirsê ji te bikim. Te tiştek got ino çima ji Qamişlo derket. Xuya hinek zanyarî derbarê vê meselê cem te heye. Ê erê Karî em bînî ziman. Wextê ku wilo bi serî hat xwe ji xwe em cîranê hevdû bûn, me hemû tiştî zanîbû ji ber ji mer digo û ji bavê mir digot û ji ew heya giya Kurdistanê jî demekê me rojane berdûr diaxivîn digo ka ma ez vegerim Qamişlo Me got razî bi bi diziya perê xwe çêtir ku tu rih jî li ser ka ma li wir bû û ji te re çêtir e. He ez bi debit kê ê wilo kirî navê wî çi ye ez nizanim lakin çi hebû yanî mehsûbê ser terefek siyasî ê gi perê wî birinin û nema vegerandin dor 4 milyon dolar bû. Perê xelkê gişa vegerandin ila ê Xalid Meşayix. Ji bo bimînim metlûb. Tu ji birê xwe fêm dikî. Ew bira jê xwestibûn gotibû li gor ew dibêje ênu wer bib hevalê me yê hizbî. Ebed, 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 ebed. Ev rast e. Ji ber gelek cara ez û înan bi hevdû re diaxivîn, digot Ehmed ev kar bi var nayê kirin, heyra ez va nas nakim ev kîno Min jî jêr digot, min got apo welleh wextê ke kurmancî diştexile teka teka ştexaliyê wa ez jê fêm dikim, dibin bi cumlê ez ji va fêm nakim. Bê ev însan xwe berzanî dîtî lû derketî yî bê gi mişwarê jiyana xwe berdewam bike di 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 cewek dîmoqratî de ana wek wî wek Nemir Hemîdê Hecî Derwêş û gelek munadilê me ê gi çûn rehmetê û ê gi sax. Di xwe ecwa ê tevgera kurdî ecwa ê Swîsra nin û însanin dîmoqratî nin, zana nin, bi hiş in, xwendevan in û ew in. Lê bin destê germ bûn, ji 70 80 di bin destê germ de nin. Ji bilî nîzam, mufredatê nîzam hene ma çi kirin ji serê xelkê û heya wek îro. Fe munadilê wek vî ka cêwal kuma? Ka ji min re bêj. Awa yê apê me Sedîqê Şernexî. Ma cê wî li Qamişlê tune bû, hebû. Bes ma bira emeliyên cê wî hebû? Na. Ma ana wê ne pê xweş ba gi devê deriyê mala xwe vekira bigiya mekteba xwe yî siyasî li hundirê Qamişlo wê 1500 î silav lê kiriba. Ka li Almanya gi ne camêrê cîranê te silavê li te bikin ya apê Sedîq. Ma ne tu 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 xerîb î tu çavê Almana di wa û çavê te di xerîb î. Çîroka me siyasî ye ez benî a a Xaldê Meşayîx û xeynî wî çîrok siyasî ye. Te serê xwe kirî serê du zalima dil me'el esef şedîd rejîm bi cîkî û mufredatê wî ê ku bi kurmancî diştexilin bi cîkî. Ka tê çilo karkî bikin? Ka encûmen çi karî dike û karî çi bike? Yanî. Em kazê vê pirsê ji te bikim Ehmed. Vê pirsê yanî îro tu wek çalakvanekî siyasî tu çi ji tevgera kurdî bi taybet ENKSê dixwaze û ji va saziyên me yî rewşenbîr re dixwaze em karin çi bikin ji xelkê xwe re ku em karibin ji vê zilmê derxin û em karibin bihêlin ku li welatê xwe bimînin. Tu wek çalakvanekî siyasî tu çi dibêjî? Ana ez ê ez ê du tişta wek mirêkê bidim ber hevdu. Ev îro serê 10 sala Beşar el Esed di riya Eyraniya re û di riya ceyşê xwe re û di riya Rûsa re mala mala vî welatî xera kir û nîvik ji jê bi erdê bi zeliqand. Baş e xeyo xelkê li ji derve wek muarade te ji wan got xayîn û emîl e. Teyib ev muarada hundir heye bi war diştexile bavê malê? Na. Fe ev ev xelkê li ser serê me bûne desthilatdar sûretek jê ne. Bes îca çî fariq bi kurmancî diştexilin. Nefsa sûretin diktatoriyat nefsa sûretin. Ka tê çi pê tê çi var diştexile. Îro meselen tevgera kurdî û ev xelkana ev serê sal û neh meha ber dûr diaxivin. Giyanê çi çi kirine? Ştexalî var nabe. Ev şter tên te dielimîn û kurmancî dibê vê tu kurd bi. Kuro ma ez kûrî min ez kurd im yexî. Divê tûlo bike. Imla atînin ev fe ev xelkana dan û stendin bi ware gelekî musîbeyî. Tê çilo karkî var bike ji devê tifingê pê ve nizanim bi te re biaxivin. Musîbeyê ev. Ev xelka ev divî bi desthiladarê me xwe biguhere. Xelkê me yê ku siyasetê dişuxulin însan in, aştîvan in, ne şervan in, ê pirtûkan in, feqîr in. Miletê kurd xwe feqîr e. Bes ê hatî bûyî desthilatdar tu di bin destê wî germ de yî. Tu çi jêr dibêji bi a te nake. Afdal el ehwal ji te re dibê em ê te ji emaletê xelas kin were bib tevlî me bib. Te ji te qebûl nake şirîk. Ana te qebûl kiriba wê şuxlê siyasetê gilkî rehet ba li Rojavayê Kurdistanê. Wê ez û tu û apê mî Sedîqê Şernexê me li Ewropa çi bikin ya bû? Hê em hîn navê xwediyê layê cî nizanin bilefizînin. Navî Lars ez jêr dê Lars dibê navê min Larş e. Îna ez ê herim ba Azad û Behzad û Serbest heyra. Ez zanim navê kurmancê xwe bi keymanî bêjim. Fe cewê demokratî ew û cewê şeraka ê desthiladar divê bixuliqîne. Desthiladarê me zalim e mixabin, diktator e. Şirîka qebûl nake wek Beşar el Esed e. Yanî taban ne nû perçav ji Beşar el Esed in bes şibêne bi diktatoriya xwe. Fe tê çi gaznê ana yanî tu gazin ji tevgera kurdî nayê kirin û ne ev rêxistinên sifîl û ne camêrê wek we ka hûn ê çi bikin hûn li Ewropa hûn karin tişkî tukî tenê bikin. Yanî wextê hûn karibin konferedes yanî konfederasyona va tev yanî rêxistinên Ewropa gişî, ê Rojavayê Kurdistanê û heta ê gişa ûn bibin sî yanî û bikin perleman fil menfa ew gelkî baş e. Lê îca ev karek û perek mezin jê re lazim e tevî wê suferaê wê jê re hebin. Tu bi Apemî Sedîq Brahîm Yûsif heriyek divî bi mero sedhezar dolarkî di bêrîka we ku hûn bineqilin Ewropa heya hûn karibin perleman Kurdistanî fil menfa çêkin. Ji bo ku hûn karibin alîkariya Ewropiya û Emerîkiya bisedirînin îra Rojavayê Kurdistanê. Ji xîlafî wilo katê çilo bi bi va xelkê ji devê tifingê pê ve terna şer bi têjwar bê çi? Ev sal û neh meh nimûne li cem me heyî gi ev xelka na şirîka qebûl nakin. Ji loma Xalid reviya bi vî şiklê mûhanî mûzel. Ew jî û xeynî wî ma ew tikî tenê. Ka piştî derketinê çi kir? Kerem. Baş e Kek Ehmed, em dixwazin hevalê me yê dî li backstageê Kek Îbrahîm heke hazir bû, Kek Îsmaîl. Ji bo em gotinê dawî ji we bibihîzin û em xeleka xwe bi dawî bikin. Em Kek Îbrahîm û Kek Îsmaîl jî wî bîn careke dî. Kek Îbrahîm me dixwazim gotina dawî divê boneya koçkirina nemir Xalid Meşayix te çi dixwaze bêje? Ji bo em xeleka xwe bi dawî bikin. Belê dixwest ez vegeriya ma dîsa gotinê ku mamoste İsmaîl yani axivî bi rastî yani wilo pirsek kir xuyayê xwe ji bîr kiribû divê wek gotinek kir derbas bû ez zanim wilo divê cara ku mero daxivî yani belkî yani ne meqsûd jî ku eyb e yani ku mero behsa wek divê pera bike bê ka herek çi qas dayê Min bersiva wî da wî pere gotin yanî wî behsa pera kirine ez bûm û wî tehdîd jî kir got kesî nedaye ji bilî sisiya û navê wa jî got min nexwest mafê ev kesê ku yanî alîkarî kirinin û taban ême wek min dîsa got jî ez tu carî xwe tevlî got pera ji destê kesî bigirim an Di komîtê de jî hevalê me zanîbûn kek Ehmed Kûsa yanî ew êgo pere digirtin cista yanî êgo divîbû ew wek ê komîtê bû êgo pere bigirta û ew bû êgo pere bigiyanda mamoste taban bi rastî wek ez dixwazim bibêjim bi dilkî xemgînî jî ew komîta ku me çêkir wek naxwazim bêjim wek înşiqaqekê ketê yanî ew înşiqaq jî sedem destê partîbûnê û bûn dik dik qisim em rûniştin me behs nekir ji ber ku em fi'len jî bi rastî em naxwazin behsa meselê pera û kê pere da û kê çawa kir tiştê wilo yanî xwe ser wilo digirin bi rastî yanî got got nivîskar dibêj wilo mestir bin Yani wek dibê rewla wan rastî jî em rola xwe zanin û em 40 50 salî têkiliyê me û nivîsandinê hene û em û em dibînin ê siyasetmedar carna têkeve şaşiyê jî em dixwazin em alîkar bin jê re nabê min û yani em rexna wî bikin em alîkar in pê re ku şaşiyê dibê bes em naxwazin jî wilo carna wilo mafê me jî bê xwarin ji bo ji bo mamoste rehmetiyê nemir Mam Xalid ez xwazim vê gotinê bêjim اتفاقا me û mamoste Sedîq zanê xweş yanî got got ez ê bêm vê wilayetê eva Nordrhein Westfalen yanî dixwest bê vê wilayetê û ew şeva gol cem we bû piştî rok di do jî dûr got me biryar da û kesên me ehlê min li wir henin ez naxwazim ser vê xalê xweşî bisekinim ji ber têkilî wî û xalê kesên wî û yê got wî wek wekirin wekîl Wek vê karî vê aborî ku serrast bikin yani êsta xwe ser vê meselê yani biaxivim pilin divê derkevin jî yani lê lê nehat me planek danîbû û mixabine bû 2020 hat û 2020 adarê de korona hat yani piştî çend heftî yani korona çêbû û xelk tev sekinîn yani yani kesî nikarîbû. Derkeve bi taybet jî yanî yanî ana got bigotana xwedênekî wela korona çûye. Wilo me gota wela em çûn cem yanî. Wilo destê me ser dilê me bû. Îro ji heval nar got yanî. Yanî wek dê wefata wî tişkî dî bû yanî. Fe taybet me jêr jî got me got me got bê cem me got ez hatibim êsên lê mixabin min nizanîbû min ji bîr kiribû ku hûn werin me got bê em ê wek wefat bû naxwazin bêjin em ji ser karekî bikin em ji ser wisa mamoste Ebdulbaqî zanî yanî ew jî naxwazî bêjin karekî mamoste Sedîqî zanî bû karekî xweşik me jêr bikira em me Pirsa nivîsandinî wî dikir yanî ême karê me nivîsandin e pirsa nivîsandina dikir. Ehmed li Qamişlo bû me têkilî dikir Ehmed yek ji me ye yanî yekîtiya me ye. Ehmed hevalê me yê kem me kar kirin û wek erê apê wî ye erê cîranê wî têkiliyê wan ê dîrokî ji me gurin bes ew jî dimîne yek ji me û wî dilê şewat û em em aminin jî got xita got li cem Ehmed bin ew dest nivîsa min. Ana dilê min xist cî got Ez û Ehmed do jî em axivîn telîfonê bi hevdu re ser wan destnivîsa û gotinê tê de. Ez zanim Ehmed jî rolek wî heye sivikkirina wan wê hala wî înfîalî û erdû fi'lî wî jî yani ê nivîsandinê. Ez vê dizanim ez û Ehmed em em xweşik em ser sekinîn. Umumen ez hêvîk mî dawî heye mamoste Ebdulbaqî. Fermo. Hêviya mî dawî bi rastî jî gotina mamoste İsmaîl gelek xweş e û ka yanî ser vê nivîsandin. Ana wek dibê mamoste Hoşeng wellahî gotarek gelekî xweşik nivîsandibû yanî xwend rojnama heyat de wê demê wilo mijî gotarek nivîsand ew gotar mijî şand cîkî û wana nav Wek dibê di arşîfa min de tiştên ê wê weqaê wê demê nehat belavkirin min cem xwe hişt û min jêr şand wî çaxê ser WhatsAppê jî min ji rehmetî şand hîn hîn Yunanê bû. Ew gotar yanî belav nebû. Bi rastî yanî xweş e bes lê ev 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 yanî ev muhime ji dîsa jî siyasetmedara hevalên wî ê ku pêr kar kirinin yanî semînarekê ser çêkin yanî yanî me nedîtiye. Yani kesên ê got refê ê piştî wî hatinin ê ê dî yani ewin ê got pê rabin û dîsa tevlî wilo jî mamoste Sedîq zanê me digot em ê karekî jêr bikin lê rewşa wî ser erebê û ser kursî yani dimeşê me nikarî û li wilayetekê bi rastî dûrî me bû yani 250 kîlometr bû yani mesafeta di nav me wî de û mesela korona ne ji wilo bi rastî wê tişt wê tiştên xweş wê di nav min û rehmetî çî bû. Bangek me heye ana a dawî yanî xwezî miletê me yanî ez bawerim jî eger ne wek cara Seîd Yûsif wexta ku xelk tirsandin û çavê xelkê şkenandin û xelk û mesîratin ber derxistin ji bo ku xelk tevlî cenazê Seîd Yûsif dûv nemeşin. Yani karekî wilo wisa bû û yani wek newek ji gefa jî wa xwarin êgo du cenazeyê Seîd Yûsif xwest xwestin bişkînin yani ji bo bêjin got êgo nem merre bê û me dît ê rehmetiyê Selah ne ew cenazeyê got bi ser ket tevlî wan karê ê şerm êgo bi cenaze bikirin. Em dixwazin sibe got miletê me azad bê û wek dibê derkevin istiqbala cenazeyê ê rehmetî disbe û û bi awakî hêjayê xebat yekî xebatkar 10 sal ji temenê xwe dayê di ber gelê xwe de di ber miletê xwe de di ber di ber xelkê xwe tevî de mero jêr vê spas di cenazak mezin de wek mîna cenaza Cegerxwîn tevlî mixabin miletê me tev ne li welat yanî sêr vê milet yanî nema li welatê ê kesê ku hebin karibin bo muhimê rabin sibe em li komela hêlîn em hevdû dibînin em hevdû dibînin rast belkî wek ji bo ji bo korona wek divê ew dawatî hatin tewcîhkirin wê xas bin ême ji ber dawa hatî wek yekîtiya nivîskara û hinek dezgehên din ev komîta a ku vî karî rabûye ji ber wek dibê doza me kirin ku em sibe hezir bin sibe ez û mamoste Sedîq û hevalên me din jî em ê rehma Xwedê lê bê serê we û miletê me tevî sax bê û dîsa dubare dikim xisara pir mezin bû ez hêvîdar im kek Ehmed wan gotara ji me binivîsîne û çi rojiya wî jî em karibin em mafî wî bidêne mamoste İsmaîl helbet tiştin gelek cem wî henin ez hêvî dikim ku ew binivîsîne jî û carek dî jî tevli me bibê em ser wan xalên îcabî xalên yanî nebûn em têkevin gazina ji hevdû bikin rehmetî çû em sûdakê bikin ji bo. Pêşerojê ka em karibin çilo destê xwe têxin destê hevdû û ev van pirsgirêkê ku henin em wek divê em derbas kin. Gelekî spas kek İbrahîm. Me derfetê bidin kek Sedîq. Sedîq Şernexî gotina te ya dawî divê Belê ewan zanê gotina me ez dixwazim wela te firsetekî heleqekî xas ji biraziyê min ê delal Ehmedê Mûsê re te vekê ser vê qenata me. Rastî gelek tiştê xweş hene cem wî û firset jî tune bû bêje û bêguman gelek tiştin hene. Ez dixwazim bi rastî jî em baş wî wilo guh bidine wî û singa wî singa xwe ji me re vekê di heleqekî. Ev daxwazek min e ez vê ji te re dihewilînim. Yek ya dîtir. Em berê ana axivîn me gotiye zêdî xelekeke em ê wî bikin mêvanê. Erê belê belê xweş dike wellahî xweş diştexilê bi waqeî. A didwa ez dibêjim na îro belkî tu zanê ser sefha me Kek Brahîm dinivîsîne dibêje em ê tebîn û teziya Xalid Meşayix çêkin. Ji bîr kiriye niha bînê bînê holê. Lê rastî wî iqtirah kir got em ê teziya Xalid Meşayix çêkin. Min jê re got mamoste ez dibêjim tu terewîst bike eger partî çêkê em xwe naxin pêşiya partî de. Eger partî çêkê ji xwe bila taban ji me hema re şeref e. Lê eger partî çêkê bila ev rûmetî ji partî re bêjî me ev jê re jê re got. Ji ber vê yekê sekinî û ewlewiyet da partî wek hizb wek hereke ji me wek îtîhad tevlo ku dewra me hemû erd be. Ya sisya ez dixwazim ji her kesî re bêjim Yekîtiya Nivîskara ez bil esas ez hizbî me û 53 sala me hizbatî dikiriye we maya zal lê ez dîsa jî xwe rewşenbîr û hizbî dibînim leno her du ji hevdu fesil nabin. Em xwediyê xetekî ne derca dibêjim û xwediyê qenaetekî de qenaetê me hemûa dikevê weke gotî çemekî de. A sisya ez spas dikim her kesê ku îro roj xizmeta vî camêrî kirî ji wextê Yunan de, ji wextê Kurdistana Iraqê, wextê gehayî niha vir. Ez her kesî spas dikim ku çi xizmet kirî bîma fî kek Smaîl re û hevalê me yên dîtir de jî we xaseten partî wek hizb ê ku xizmeta wî ya esas di hatinê de kirî, di çûnê de kirî û ez wa kesa teva spas dikim û vê peyvê jî spas dikim îro ev şev pêk anî û ez hêvî me em hemû jî her yekê tiştek ji me were em ser vî welatperwerî binivîsînin. Gelekî spas kek Sedîq. Em ê derfetê bidin mamosta Abdulbasit Hemo gotina te ya dawî di vê koçkirina dawî ya mamosta Xalid Meşayîx. Belê belê careke dî silav kekê mamosta Baqî silav bo mamosta Sedîq û mamosta Ehmed jî mamosta Îbrahîm û kek Îsmaîl helbet kesê peşdar bûn. Rastî rojeke bîranîneke baş bû ji bonî qedir buha ji bonî mamosta Demir Xalid Meşayîx. Bi rastî mirov geş bê dema mirov bîranîn û û xebata va kesên tekoşer bên ber bi çav rastî em hemû hevdû dikemilênin her yek diwarekî de her yekê xebatekê dike her yekê xizmetekê dike bêguman silav ji bo kesên ku hemû xizmetkar bi taybet mamosta Ismaîl helbet ji roja ku li Yûnanê bû digel kekim Fîras li Tirkiye hemû bi hev re hemû Dizanin ev çawa lê ev erkekî me teva ye û bêguman jî her kesek di warê xwe de rola wî heye yanî ez karim bêjim yanî mamoste Xalid tecrûba wî xebata wî gerek berbiçav bê nû ji ber ku ev tarîxa xebata tevgera siyasî kurdî nû em serê xwe pê bilind dikin lê îro qonaxek meztir tê ser kurda de ku wê dîrokê tevayî hilênê. Yanî îro dîroka xebata gelê Kurd dema di heps û zîndana de dema mêrxasî serê xwe netewand, îro em hewcedarî wê îrade wê viyana ku mamoste Xalid û beriya mamoste Xalid çi di salê şêstî de bê çi di salê 61ê de bê û qonaxa Kurda du cara yanî dijminê Kurda êrîşek giran ser Kurda de barandin di şêstî û di duwa siya de. û di heftê û siya de yanî îro jî qonaxek tê danîn û ew zakîra miletê Kurd bê windakirin. Wek mamosta Ehmed bê Musê gotî hinekî bi rastî divê mirov li ser wan nuqata bisekinê û Xalid Meşayix kî bû, çima xebat kir serê xwe netawa heta lehazata tarî ew fikr û raman û bîr û baweriyê xwe yê kurdewarî ku ser ava bû yanî winda nekir û pê xwedî derket. Helbet bêguman gazin û rexnê mamosta Xalid Meşayîx hebûn û her kes jî rexnê wa car cara heye ji ber ku îro waqi'ê ku em tê re derbas bûn gazinê me ji hevdû hene. Ez karim bêjim mamoste Xalid gazin dikirin. Ne ne jî dijî miletê xwe bû yan jî dawî wê doza xwe ne behwer bû. Lê hinekî ez karim bêjim vê roja bîranîna koçbiriya koçbirina mamoste Xalid got sibe oxir xêr e got welatê Qamişlo wê herê Kurdistana Iraqê û miletê Kurd li paytexta Kurdistana Iraqê wê pêşwaziyek bibe Encûmena Kurdî wê bi rêk û pêk rêkin bajarê Qamişlo li xaka Qamişlo bê xak spartin bêguman îro ev sibe jî wê bîranîna wî û xatirxwaziriya wî jî hebê ez bawer im miletê Kurd wê erk û xebata mamoste Xalid bisekine û ev erkê me ye yanî wek mamoste Ibrahîm jî gotî me hewl da gelek caran xebatekê bikin Lê car cara hinek hene naxwazin ew xebat bi berdewamî bibe û da ji ber ku zakîr û hişê miletê Kurd bê windakirin. Careke dî dibêjim bera li serê gelê miletê Kurd sax bê, malbata wî sax bê, Xalid Meşayix wek simbolekê bû, wek xebatek wê riya wî xebata wî her miletê Kurd wê berdewam bê li ser. Gelekî spas kek Abdulbasit Hemo li ser vê beşdarbûnê. Em ê derfetê bidin kek Îsmaîl, kek Îsmaîl gotina de ya dawî. Mayka te girtiye var. Goroman cihê ji nedre inşallah. Serê miletê me te wasa wê. Tê me dengê min tê ve ne? Belê belê fermo. Gelek camêra û guhdara ez mêvanê vê programê bîm wek kesatîk yên arîkar Mano Xalid re Şîwunanê heta vê derê û jiyana wî di Almanya de ez ser vê şahid bîm yani ez ser vê esasî ve mêvanê programê. Meselen siyasî de, meselen hizbîtî de mamosta Abdulbasit Hemo endamê mekteba me siyasî ye ew Min çêtir dikarî va mesela ew dî bike ji me texsîr neke got te jî Mame Sadiq Şernaxî hevalê me hey estî şariye ew va amorên hizbî de ew in ez ne ew dîk sîfetek welê mêvanim ez sîfetek mesîra mam Xalid vê muanatê de borî şiwanê heta vê derê. Gelek ihtirama min ji nivîskar û kitaba kitabê Kurd re. Bes melahaze kiçik ez ka dixwazim bêjim ji mamosta mamosta re sibehî li komela hêlîn me girtiye kak Ehmed wara ştexilî me çêkir sibehî wê cinazê ma me Xalid li wê dê bê weka jê dîtina dawî xel werin ser cinaze navê meclisê Meclis Wetenî Kurdî çêbiye em ê bi wê meselê rabin Em ê pêşwaziya mêvana bikin kî were ser çava were. Em hêvîne em rengekî bidin sîreta Mame Xalid reng laqê vê munadila hevê belkî ser saxiya wî de kêmasî gelek alî wî de şêbîn belkî heqê wî gelek hat xwarin. Netîca zorofên siyasî, netîca wet'ê Sûrî têre borî, netîca wet'ê wî iqtisadî Xwedê efû bike cihê wî ji ne dibe ez spasiya we dikim ew derfet da me em karin biştexilin xelkê re Gelek gelek spas kak İsmail. Dawa lêborînê dikin ne mexsûd bîn. Birakê Ezîzî û gelek axaftinê te xweş bûn û cihê rêzeynin û em birayê hev in eger carna wilo wek bêjin sûfehmek çê dibe ew jî ne meqsûd ebeden. Em gelkî kêfxweş bûn kak İsmail gotî şev me re bû. Ji doh ve ji doh ve gelek telefon dihatin û mesaja dihatin û pirs dihatin em jî hingî ketin gêjaye de ez niho telefona xwe her nexel ez dadim migî pirs tên kirin der tên kirin xel dixwazin istifsar bikin kengî cinazerê kengî cinaze bike cinaze kû desekîne ka derman kirine ka şûştine ev umur henî ez ketime ser gêjaye de vêja Pişkî ez jî birazî Xalid Meşayix bêntengim min jî pişkî zêde kiriye qisiyê nenêrine. Baş e bela serê we sax be û rehma Xwedê gelekî lê be. Em ê gotina dawî bidin Kek Ehmed. Kek Ehmed gotina te ya dawî bo em xelekê bi dawî bibînin. Fermo. Ez benî yanî em nehatine vê de ge em têkevin mehakima ma em nemûdanin lo ge em bên ê ge hev qey seqencî kirî ê kêm zêde her yek çi bi erkê xwe rabûyî texsîr nekirî û miletê Kurd miletik gelkî camêr e. Ne bê texsîr e. Bes car caran ji dest wî nayê lo ka wê çilo bike. Yanî car caran ji dest mero nayê yana çi yekê alîkariya Xalid Meşayix kiriye. Ji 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 Kurdistanê heya lehza wefatê ez maçî destî dikim. Sax be. Ev yek. A di dua hêvîk me heye û gi here serî. Heger desthiladarê me a kurdî gi camêr bin, bera pêş mekin cenaza Xalid Meşayix 100,000 însanî derxin. Heger şeraketa kurdî û kurdî dixwazin. Û ez tehediya wa dikim. Lil emane tarîxiye. Bera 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 carkê wek dibê husn niye biqedimînin. Ev dido. Dawî me dixwest ge îro bêtir me qala vî însanî kiriba, yanî çi kiriye mefasilê heyata wî, jiyana wî siyasî, tecriba wî na. Mesela apê me Sedîq gelkî pêr jiyan kirî û gelek tiştî zanîbû. Me xwe hat, me xwe mehkeme kir. Kesî dawa tiştî me nekirî, me xwe mehkeme kir. Ji bo çi ez nizanim. Bê gerek me qala jiyana wî kiriba. Yanî miletê Kurd jêr texsîr nekir, partiyên Kurdan texsîr nekir, rêxistinên Kurdî we jêr texsîr nekirî, kesî dawa tişkî me nekir ge em hatin, me xwe xist mehkemakê de û kesî tu dawa û îtîham û mudeîl am tune bû lo divê divê muqabilê de. Serê miletê Kurd sax, saeta we xweş, çi yekê alîkariya Xalid Meşayix kirî cara didwa ez maçî destî dikim. Giyan şa dibe, cihê wî bihuşta rengîn bi. Em ê li cenazê binerin, em ê binerin şirîkê me yê Kurd wê 50 hezarî, 100 hezarî derxe pêşiya cenazê, wê çaxê ez anim gi bi re qedrê munadila digire û ez bi şekim gi ev qedrê munadilê Kurda digirin. Saeta we xweş. Gelekî spas kek Ehmed Mûsa ku tu jî beşdarî vê programê bû. Spas bo hemî mêvanên min yên ezîz. Spas ji bo gelek ji bo temaşevanên hêja û komentarê we û nivîsandinên we. Bi rastî em hinkî kêmasî me xist vê meselê. Gelek însanên hêja, rewşenbîr, hunermend, siyasetmedar ji me re nivîsandin. Silav û rê ji bo we teva. Silavek taybet ji bo hevalê me Ebdulxan Tildarî yê ku di kontrolê de ev e du saet me alîkar bi me re. Spas gelekî ji bo we teva rehma Xwedê li nemir Xalid Meşayix be ew têkoşer û xebatkarê Kurd. Em hêvîdar in ku di pêşerojê em li hemî xelkên xwe xwedî derkevin çi zindî bin, çi sax bin û çi mirî bin. Bimîn di xweşiyê de, şev baş.